Di dewra karantînayê de em lê hay bûn ku ji xwe berê tu cih û war û qad nebû ku dersên kurdnasiyê li ser ziman û wêje û dîrok û civak û psîkolojî û felsefê û metodolojiya zanistî hebe, lê her wiha vê karantînayê rewşeke wiha ava kir ku kesên ku derfetên piçûk peyda dikirin jî jê bêpar bimînin. Lewma me biryar da ku par em Zanîngeha Kurdî ya online ava bikin. 16 mamosteyên akademîsyen, pispor, lêkolîner yên Kurd û biyanî ku di qada kurdnasiyê de dixebitin, pişta xwe dan hevdu. Nêzî 500 kes beşdarî semîneran bûn, 110 semîner hatin dayîn. Axir pirtûka wê jî hate çapkirin. Lewma îsal me biryar da ku em Zanîngeha Kurdî ya online dîsa pêk bînin. Zanîngeha Kurdî ya online ji bo hemû Kurdan e. Bi Kurdî ye li xêra Kurdan e. Zanîngeha Kurdî ya online bi berpirsiyatiya Doktor İbrahim Seydo Aydoğan û gelek mamosta, pispor û şarezayên din. Me 24 bi awayekî zindî. Ew bernama li programa Zoom, YouTube, Facebook û Instagramê bi awayê zindî tên pêşkêşkirin. Hevalê jewn hemû bi xêr hatin dersa me ya îroj weke ku min ji we re nivîsandibû. Îroj dersa me ya bi mamoste Zana Ferqinî re ye. Hûn wî nas dikin ji xwe dersê din de jî we ew dîtibû. Mamoste Zana Ferqinî di warê ferhengnasiyê de îroj yek ji referansên herî mezin ê zimannasiya Kurdî ye û ne tenê di warê ferhengê de dixebite, her wiha di warê lêkeran de jî û li ser rêzimana Kurdî jî gelek gotarên wî hene. Ji 30 salan zêdetir e di nav qada ziman û çanda Kurdî de ye. Ji ber wê em kêfxweş in ku ew îro jî dîsa tevli me ye. Mixabin van roja moralê me ne gelekî baş e hûn dizanin ji ber ku doh li Îzmîrê keçeke Kurd ya ji Mehsertê ji Mêrdînê tenê zeft kirin û qetil kirin. Ji ber wê em yani rojeva me hemû bûye ew ku dijmin êdî wiha dike ku berê li kuçeyan em digirtin û dikuştin lê êdî êrişî nava malê me dike, jinê me, qîzê me direvîne li kuça û bazara difiroşe lê gava ku qeweta wî negeje wê di cî de wan qetil dike ku bêvla me careke din şewitî em wê bibêjin ji ber ku me nikarî em bi ser nakevin û em dikin nakin em nikarin însanên xwe biparêzin. Lê wiha xuya ye ku rê li ber qetlîameke mezintir hatiye girtin. Ji ber ku saeta ku wî wehşî êrîşî bînaya HDP'ê kiribû li Îzmîrê, li wê derê civînek dê hebûya. Ji ber ku kesên rêvebiriyê li wê derê tevlî civîneke din, çalakiyeke din bûne, civîna wan hatibû taloqkirin, normal her tişt bi hesab û plan hatibû kirin ku ew ya têkeve hundir û hemûyan li ser hevdu bikuje, yanî bi îhtimaleke mezin ew ê qetlîamek pir mezin pêk bihataya. Lê ew keça Kurd Denîz Poyraz tenê li wê derê hat zevtkirin û piştî ku ew kuştiye û qetil kiriye jî sûretê wê girtiye û avêtiye ser înternetê. Yanî veya jî nîşan dide ku ew polîtîkaya ku ji dawiya Osmaniyan, dewra Osmaniyan dest pê kiriye ku hemû kesên ku dê bikarin pêşengiya miletê Kurd bikin bi hemû şikl û rêyên ku li gorî qanûnê wan rewa ne bikarin ji holê rakin, çi ji destê wan tê dikin. Em tim dibêjin dijmin texsîr nake. Ji ber wê ye ku divê hemû hevalê me ji xwe haydar bin û van polîtîka yên çewisandina tevgera kurdî jî tim di hesabê wê bikin û bizanin bê divê çawa tev bigerin. Hemû helwêsta xwe jî divê em gorî wê deynin. Ji ber wê gelekî bigirin îro min bi ken ve nekir dersê ji ber ku bi rastî jî îro ji du roj e hemû rojeva me ew e û wek ku yek ji mala me hatibe kuştin, digel ku mesela em belkî Deniz Poyraz wek şexsî nas nekin jî wek ku yek ji mala me hatibe kuştin em li ber dikevin. Ji ber ku ew ne tenê keçeke Kurd e, her wiha hemû jinên Kurda temsîl dike û hûn dizanin bi taybetî ji Rojhilata Navîn destdirêjiya ser jinê, qetilkirina jinê, şîdeta ser jinê ji bo me hesasiyeteke girîngtir e ku Ev yek jî weke sembol hatiye hilbijartin gorî me. Berê li Parîsê jî sê jinên Kurd hatibûn qetilkirin û ev li Rojava jî em dizanin bê çi dibe û nuha jî îja li Bakur dest pê kirin berê tenê zilam dikuştin nuha êdî jina jî dikujin ku ev rewşî bêtir xerabtir dibe. Ev hemû jî atmosfereke siyasî ye ku ji van 30 salên dawîn dest pê kiriye îroj em êdî filîmên wê yên nû, planên wê yên nû dibînin. Hêvî dikim meselê we nehêşandibe lê em mecbûr bûn balê bikişînin ser vê bûyerê ji bo hesasiyeta hevalê me ser vê meselê çê bibe. Hêvîdar im ku her kes hêla xwe ve ser bifikire bê mirov dikare çawa bike, çawa wê alaya ku bi xwîna Denîzê li erdê hatiye rijandin çawa wê alayê bilindtir bike. Mamoste Zana gelekî bibûre min bi destpêkeke wiha dest pê kir. Tu bi xêr hatî, kerem bike mamoste. Tu dikarî mikrofona xwe vekî, ez te jî weke rêvebir datînim da ku tu bikarî tiştan parve bikî. Kerem bike. Beriya tiştî spas mixabin wekî te amaje pê kirî xemgîn in lê em naletê li wan qatila dibarînin destê me niha ev tê em bibêjin lê dibe gelê Kurd şiyar be hay ji xwe hebe ne yeke ne di doye û ew hera dawî jî nebe wisa dixuye. Çi cara ku ew bi xwe bi hev dikevin jî gûza pûş di serê me Kurda de dişkênin mixabin. Îja divê em bêjin xemgînî em ê çawa em dest pê bikin em jî nizanin ama mecbûr in jiyan didome. Kerem ke mamoste. Belê gelê hevala me îro hinek behsa tesnîfa lêkera bikin. Hûn dizanin gava ku mirov li gramerê kurmancî dinêre bi taybetî ji aliyê binyatê ve yani structure ve zimannasên Kurd ya jî gramernasên Kurd ji hev cuda difikirin derbarê tesnîfa lêkeran de. Min tezek derheqê vê de amade kiribû, teza min li Mardin Artuklu hatibû qebûlkirin. Min îro gotarek jî bi seriya mamoste İbrahim Seydo ji we re xwest bê bigihîje ber destê we. Ew gotara min jî hema bêjin puxteya. wê xebatê bû ku di kovara Mezopotamya Journal ya Zanîngeha Mardin Artuklu ya Enstîtuya Zimanê Zindî ku ew kovareke bi hakem bû. Ew meqale jî di wê de hatibû weşandin. Ez wiha bibêjim min teza xwe bi 11 gramera bi sînor kiribû. Bi taybetî jî ew gramerê ku li Bakur hatibûn weşandin. Ji ber ku ne pêkan bû ez xwe bigînim hemî gramera û hinek jî ji ber bibêjin ziman astengiyeke me hebû. Em bibêjin yani ji bilî ê kurmancî tirkî ku bi latînî nebû ê din jî ji bo min zehmet bû ku ez karibim wan binirxînim li wan binêrim û min nexwest jî ez bi alîkariyan kesê din bikim yani wergerînim û paşê wê jî bikim min ev jî wek etîk ji xwe re nedît tiştê ku min karibû min xwe gihandê min vê fêm dikin min ew ji xwe re çerçove danî ya din jî min tiştekî wiha jî kir bi awekî diyakronîk ya jî sen em bibêjin kronîk em bibêjin ne diyakronîk awekî kronîk yani em bibêjin me ji Celadet dest pê kir Kanatê Kurdo Feqî Husên Saniş Kemal Badilî wekî nifşên destpêkê ê navîn û ê dawî me xwest em binêrin ka ji destpêk û heta roja îro ê nû jî ciwan jî ka di warê tesnîfê de çiqas nêzî hev in, çiqas dûrî hev ketine û çi çavî lê nêrîne bi wî şeklî me nêzikayî lê kir. Ez ê tiştekî din jî bikim îro. Ez ê navê kesan nedim. Nebêjin filan gramerê de wa hatî nivîsandin, bêvan gramerê de wa hatî nivîsandin. An jî ê wan şaş e, a min rast e. Ez ê tiştekî wisa jî nekim. Ez ê tenê hewl bidim ku fikrê xwe bi we re parve bikim. Yani êdî qebûlkirin nekirin, pejirandin û nepejirandin ew ê bimîne ji teqdîra we re. Lê ka ez bi çi çavî lê dinêrim ya ji min lê nêrtiye û bi çi çavî min ew ji xwe re kiriye bingeh wek fikir û di çarçova wê fikrê ramanê de bi min tesnîfeke çawa kiriye ez ê wê pêşkêşî we bikim. Ez pêşî dixwazim ew kê vekim. Çê bû mamoste xuya dibe. Xuya dibe tamam. Kerem. Baş e keremdar bî. Navê xebata me ji aliyê binyatî ve lêker û lêkerê veqetîbar di kurmancî de. Em yek bi yek li ser wan bisekinin. Qesta me ji binyatî ve çi ye û ji gotina veqetînbar çi ye? Em bibêjin ev gotina veqetînbar jî ji aliyê min ve yekemîn car tê bikaranîn. Heta niha ez bi xwe rast lê nehatime ku tesnîfeke wisa hatibe kirin di vê çarçovê de. Ev em bibêjin navlêkirina lêkirê veqetînbar jî aydê min e. Ew jî bê pejirandin ne pejirandin teqdîr ya eleqedarê kesên zimên e. Lê beriya wî divê em piçekî kurt be jî lêker yani qesta me ji lêkerê çi ye, lêker çi ne, çawa têne şîrovekirin, tarîfkirin, piçekî behsa wê bikim ji ber ku mijara me hinek zelal bibe jî. Yani û dizanin di gramera de beşên axaftinê hene. Ku Celadet jê re gotiye birên qisetê. Speech of word bi îngilîzî jê re dibêjin. Yek ji wan jî lêker in. Çawa ku navdêr, rengdêr, hoker, baneşan, gihanek, cînav hene. Yek ji wan jî lêker in. Jar hûn dizanin li gorî hin zimana jî hejmara bibêjin beşên axaftinê diguhere. Li gorî hin kesa heşte, li gorî hin kesa deh e. Mesela Celadet deh dest nîşan kirine. Veqatandek û em bibêjin jimarnav jî. Wekî cureyên bêjeyan destnîşan kiriye. Ja lêker ku em dibêjin yek ji beşê axaftinê ê bingehîn e, ew kir karekî bûyîn bi zavekê rewşekê dide zanîn. Di heman demê de ew têga kes û demê jî dide xuyakirin û wekî ku ji bo pênasa me jî tê fehmkirin ka rûdan û tevgerên heyberan dibe ku ew ne kes ê tişta jî û rewşa ku ew tê de ne jî radigihînin hem jî ew çemk yanî têgeh kes dem û darazê jî yanî di vê de daraz qesta min ji darazê ew ke yanî hukm dide diyarkirin. Ji ev bêjeya ku di lengwîstîkê de di zimanasiyê ji re lêker tê gotin, hîmê zimên û hêmana bingehîn a hevokê ye. Yanî hevokeke ku bêyî lêker be, ew hevok ne hevokek temam e. Gava ku hevok bi lêkerê dest pê bike û pê biqede, em ji wê re dibêjin hevoka temam. Ji vir jî xuya dike lêker her çendî yek ji cureyên bêjeyan be jî lê yek ji cureyên bêja ya bingehîn e. Heta tê diçe dema Yunana kevin jî ji Platon û Aristo wan bigire munaqeşe li ser vê jî hatiye kirin ka berê lêker hebû ya navdêr hebû. Em ê nekevin nav wan, munaqeşe wê hene lê ez tenê vê bibêjim ji cureyê bêjeya ya ku zêde dihêle mirov bêjeyên nû biafirîne lêker in. Bi saya lêkeran ji ziman cureyên nû tên afirandin. Lê em bibêjin navdeng rengdêr wekî lêkera vê derfetê nade mirov. Ji ber wekî divê meriv bibêje ku bi rastî jî lêker hêmaneke girîng ya beşên axaftinê ye. Îja taybetiyeke em bibêjin ya kurmancî di hin zimanê Hînd Ewropî de jî wisa ne, heta Farisî de jî lêkerê me hem nav hemen tevî radera xwe hem lêker e hem jî navdêr e. Yani em bê weke tey Tirkî de ev ê ku Tirkî bizanin dizanin ew mek maqa wan rader e a me kurmancî de ya in e ya jî ne ye. Ew gava ku keya xwe ji dawiyê davêjin navdêra lêkerî dest dixin. Lê ê me em bê ku bavêjin di heman demê de lêkerê me navdêr in jî. Îja ku qesta me ji senefandina lêkera pêşiyê divê ez ji ewkê behs bikim. Yanî gava ku em dibêjin lêkera lêker li gorî fonksiyona xwe li gorî erka xwe yanî û wateya xwe têne senifandin. Yani mirov dikare li gorî erka ku lêker pê radibe jî senifandinekê bike, li gorî wateya ku jê diçe jî senifandinê bike û li gorî bibêjin ku bi îngilîzî voice dibêjin, bi kurmancî em jê re dibêjin avanî, bi erebî bîna, bi tirkî jî çatı dibêjin. Li gorî wî jî tu dikarî tesnîfekê bikî ka bireser digire nagire, yanî têper e ne têper e, yanî transîf întransîf. Li gorî wî jî têne tesnîfkirin. Her wiha li gorî şeklî ve jî tê tesnîfkirin. Ew jî çi ye? Ka ew lêker lêkereke rêzikî ye ne rêzikî ye, reguler, inreguler. Mamoste İbrahim Seydo baştir dizane Fransî gelek lêkerê wan ê irreguler hene. Me jî di destpê di sala navîn de Fransî xwend tê bîra min kitêbeke wan tenê ya ji bo lêkerên ne nerêzikî hebû te heta ew nexwenda dizber nekira te fehm nedikir. Di kurmancî de jî hin lêkerê me hene ku nerêzikî ne. Mesela hin jî hene tenê ji bo dema niha gava ku ez êdî ji niha pê ve ku min got dema niha yani dema fermanî dema niha dema bê û hin jî jî ji bo hemû demê borî tê bikaranîn. Mesela lêkera dîtin tenê borî pê tê kişandin dema niha bi bîn tê kişandin. Lêkera anîn tenê borî pê tê kişandin lê în hem dema niha hem dema borî tê kişandin. Em bibêjin çûn. hemû dem pê tê kişandin lê herin tu tenê dema niha pê dikarî bikêşî. Ev cure lêkerê me jî hene. Lê wekî min ji vir jî got ev cureyên din bi vî şeklî tarîf dikin ji aliyê binyatî ve lêker, ji aliyê avaniyê ve lêker û ji aliyê teşeyê ve lêker. Me got teşe avaniyê işte lêkerê xwerû, lêkerên dariştî hevedudanî. Lêkerên ji aliyê avaniyê ve lêkerên têper, lêkerên netêper, lêkerên tebatî, lebatî, dançêker, vegerok, lêkerên berbihevîn. Yani gava ku tu dibêjî em hev û din dibînin, ev lêkereke berbihevîn e. Ev berbihevîn jî termeke Celadet Bedirxan e. Her wiha lêkerên vegerok hene, ew jî termeke Celadet e. Xwe tazî kirin, xwe şûştin mesela bi vî şeklî. Û em bibêjin lêkera dançêker ya jî a tebatî ku kurmancî de em bi alîkariya heta zazakî jî wisa ne lê soranî na em bi alîkariya lêkerê dikin. Hatin kirin û dan kirin. Îcan bên ser mesela binyatê ku esil tiştê ku min xwest ez serê bisekim ji bo vê dersê mesela binyatê ye. Cana dibe ku ji aliyê morfolojiyê ve jî tevlîhevî çêbike, hinek dişibin hevû din a rast, ne ku naşibin hev. Tevî gava ku em dibêjin ji aliyê morfolojiyê de morfem dikevin dewrê. Morfemên dariştinê qesta me ji wê ew e, ne morfemê kêşana deman. Hûn dizanin gava ku rek morfema tê behskirin wekî morfemê derivational morfîm û ava dinê min ji bîr kir îngilîzîya wê ya din jî ya yek ya kêşan e yek jî ya kesan e ya dariştinê ye. Yani ya kêşanê û ya dariştinê dibe em ji hev cihê bikin bi morfema ew çê dibin. Morfemê wekî kesan te dê im, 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 î, e, in. Ev morfemê da kêşanê ne. Di dema niha nîşan de ew ya kêşanê ne. Lê gava ku em dibêjin morfemê dariştinê êdî ka ew pêşgir e, paşgir e, navbergir e, navgir e çi ye? Bi wê peyvên nû çê dibin. Lê li vir car heye ku gava ku meriv dibêje binyatî car heye bê ku ew morfem lê zêde bibin gava ew cure peyv têne cem hev bi hev re wateyekê dirust dikin. Ji ber vê yekê me ji bo structure bêje binyat hilbijart. Ja binyat jî ev e pergala ku ziman û hêmanê di nav ziman de pêk tînin an jî pergala ku ji têkiliya di navbera beşên cûr bi cûr de yên tevayekê çê dikin û ji fonksiyona ku ew di nav tevayekê de tînin cih tê pê. Binyat ku mîna riayeta li pergala anîna cem hev a tevayê jî tê pênasekirin. Îca gava ku ji bo rêzimanê ev bê bêje bêje bê bikaranîn mebest jê amraz yanê bibêjin navgînên ku bêjeyê pêk tînin morfem dibe hebe taybetî wan kerestanê yani yekê zimanî ne pergala anîna ba hev ava morfema tê fehmkirin. Ji lewra ji bo vekulana zimanekî ji bo têgihiştina bê ziman çawa dixebite yekeyên wî zimanî çawa tên cem hev. Ji bo şayesandin û ravekirinê vê yekê hewce bi peytandina rêzikê zimanekî ango bi bi binyata wî zimanî heye. Yekê zimanî ku me got hemî cureyên peyva û di gel wan veqetandek, îzafe, tiştê din jî hemû di ser navê yekaya zimanî de tê pênasekirin. Ji li gora van pênaseya di zaravayê kurmancî de ji alî binyatî ve me lêkerên heyî li çar beşa de kom kir. Em naja dixwazin hêdî hêdî behsa van çar beşa bikin ka qesta me jê çi ye û. Ew tarîfa me wê çawa bê ronîkirin em hinek bi mijara de herin ew ê ber me ronî bibe. Lêkerên xwerû. Peyva xwerû di mesela ziman de ji bo lêkerê jî û ji bo cureyê din jî tê bikaranîn. Gava ku em dibêjin xwerû yan jî sade, qest jê ew e ku ew cure bêje ji yek parçeyê pêk hatiye. Li morfemê din dabeş nabe. Gava ku tu ji hev bikî wateya wê têk diçe. Niha gava ku me got ser ya jî sar ya jî germ em nikarin wan ji hev cudê cihê bikin. Belkî ji aliyê antîkê ve ya jî ji aliyê fonolojiyê ve fonetîkê ve mirov bibêje ew tîpê wan wateyê diguherînin. Jê bikeve kêm bibe û diçe. Lê gava ku tu bibêje ev peyv ji aliyê morfolojîk ve ez ji hev bikim, tu nikarî ji hev bikî. Ji ber ku ji yek parçeyek pêk hatiye. Mesela gava ku em bala xwe didin van lêkerên jêrî gelê hevala divê em vê jî bibêjin bi bîr bixin em li gorî rewşa îro ya van lêkera behsa van dikin. Bi awayekî diyakronîk ya jî dîroka zimannasiyê ve li wê mirin belkî formên wan cuda bûn. Ew xebateke din e. Lê ev xebat bi piranî bi awayekî bibêjin diya şey senkronîk li meselê dinêrim. Di rewşa îro de ev e. Ajotin mesela lêkereke xwerû ye. Em tenê dikarin radera wê inê jê bavêjin û ajot dimîne. Wekî din em nikarin wê ji hev cihê bikin. Wekî me gotibû gava ku em dibêjin lêker, lêker tevî radera xwe hene. Bêyî radera xwe nîne. Bihîstin, bûn, cûtin, çûn, dirûtin, firotin ya jî firoştin, girtin, hiştin, jendin, kirin, leyîstin, lîstin ya jî malaştin, nivistin, nixamtin falan parastin ev lêkerên xwerû ne. Bala we lê be ji hêmanên din pêk natiye, bi tena serê xwe ye. Ji ber vê yekê ev cure cure lêkerên dariştî ne û hema bibêje hemû kesê ku gramer amade kirine di vê warî de li hevkirî ne. Problem di mesela tesnîfa lêkerên tune ye. Lêkerên dariştî a problem yek jî di vê lêkerê dariştî de heye. Hinek ji vê re dibêjin lêkerê hevedudanî jî. Lê divê em bibêjin yanî qesta me ji dariştinê çi ye û qesta me ya jî di zimannasî de qest ji lêkerên dariştî û ji lêkerê hevedonî çi ye bê behs xwe jî bikin. Gava ku em dibêjin lêkerên dariştî divê ew lêker bi morfemeke dariştinê bi ya çêkirinê hatibe dariştin. Dibe ku ev pêşgir be, dibe ku ev paşgir be jî. Dîsa di xebatên kurmancî de bi piranî ji bo lêkera li ser pêşgira hatiye seknandin. Kêm kes behsa paşgirên ji bo lêkera hat kirine. Mesela Celadet behs kiriye ew jî piranî li ser în û andinê sekiniye. Ew în û andin jî gava ku tê dawiya cure bêjeyekî jê jî lêkerek darijê pêk tê. Ev lêkerên dariştî wekî ku min got bi du şekla di kurmancî de pêk tên gelê hevalan. Ya bi pêşgiran yan jî bi paşgiran çêdibin. Mesela bi paşgiran bala we lê be min bi awayê reş nîşandine bez, bezîn, bezandin, germ, germijîn, germijandin, bel, beliqîn, beliqandin, helis, helisîn, helisandin, germ, germixîn, germixandin. Bala we lê be, mesela germ rengdêrek e. Di hemî zimanê Hînd Ewropî de mirov dibîne ku ev germ heye û ji aliyê fonetîk ve telafûzê wan ji hev cuda ne. Yani ji Hindistanê ji Sanskrîtî bigire nizanim heta Latînî wan dire jî ev germ heye. Ev bêjin Sanskrîtî garm dibêje, Farsî jî germ dibêje, Kurdî germ dibêje. Lê ev germa ku di Latînî de ev geya me dibe te. Term, termometre eynî tişt e yanî. Ji em dibînin binêre germ germijîn bi ijînê lêkereke têneper lê bi germijandinê têper hatiye çêkirin. Her wa germixîn jî heye û germixandin jî heye. Em ji van jî dibînin ku bi rastî ji cureyên bêja bêjeyan bi alîkariya van paşgiran lêkerên dariştî tê çêkirin. Mesela ez nimûneyekî bidim. Nihêrtin, nehertin, nihartin heye di kurmancî de. Bi, bi maneya mêzandin, meyzandin, fekirîn, fetkirîn, fericîn, feyîn, mêzekirin heman mane rayeka dema niha ya lêkera nihartinê nihêrîn e, ew nihêrîn dibe ner, nêr, nêrîn, nêrandin. Mesela di hin devoka de dinêrim ya jî ez dinêrim hê jî dibêjin. Lê mesela ku çû alî Nisêbînê nabêje ez dinêrim ya jî dinihêrim, dibêjin ez dinerim. Bi ê nabêje bi eyê dibêje. Em ji wê jî derdixin ku ji rayeka dema niha ya lêkera nihartinê nihêr bûye nêr, ji nêrê car din nêrîn û nihirandin çêbûye. Her wiha lêkera me ya nivisandin û nivîsînê jî binêrin gelî hevala. Forma wê ya kevin di kurmancî de hê jî heye. Li hêla Cizîrê û heta binya wî jê re tê bikaranîn. Nivîstîn e, nivîstîn. Ku farisiya wê nivişten e. Û di kurmanciya me de jî ew bêjeya niviştê bermayiya wê ye. Rayeka wê ya dema niha nivîsîn e, car di ji wê nivîsînê nivîsîn, nivîs, nivîsîn û nivîsandin hatiye dirustkirin. Ya din bi pêşgiran ku em dibêjin, bi pêşgiran jî ev morfem ya jî pêşgir tên ya serê bêjeyeke bêjeyekê ku ev dibe ku ev piranî jî lêker e tên ser tê serê lêkera û ji wan lêkerê din çê dike dadirêje û her wa wateya lêkerê jî diguhere. Eger wateya lêkerê neguherta me belkî negota ev pêşgir in. Hin kes jî dikarin wiha bibêjin min destpêkê de gotibû ev pêşgirên me gelo nizanim daçek bû, pêşdaçek bû, tiştekî din bû. Ew minaqeşeyeke din e. Ez naxwam kevim nav wê minaqeşeyê ji ber ku divê ji aliyê dîroknasiya zimanî ve lê bê nihartin û bû şeklê nêbire lê bi awayekî senkronî gava ku em îro lê dinêrin ev êdî bi rola dariştina lêkera wek pêşgir radibin. Berdan, mesela ber li vê derê ez wek pêşgir dibînim. Û dadan, derketin, hilbûn, radan, rûniştin, rokirin, vexwarin, vêsandin, wergirtin. Ev wekî pêşgir in. Îca car din lêre ev ê jorê ji lêkerên xwerû hatibû çêkirin. Niştin heye ya niştin mesela rûniştin îro wekî veniştin tê bikaranîn. Heta di soranî de daniştin, di kurmanciya me de veniştin. Îca mesela ger û farisiya wê geştene ku di kurmanciya tenê wekî navdêr geşt maye em diçine ger û geştê. Car din dinêne em ji lêkerên dariştî car din karim lêkeran darêjin, dagerandin, hilgerandin, vegerandin, wergerandin. Heta ji we re bibêjim ragerandin jî heye. Îca halê hazir wekî pêşgir da, der, hil, ra, rû, ro min wek hev daye ji ber ku mesela hin devera dibêjin rûke ya jî roke yani mesela genim rûke ya jî roke dibêjin. Hin dever dibêjin rûnê, hinek dibêjin ronê ku zazakî yani kirmanckî de roniştine. Ne rûniştine bi roye ew dibêjin. Ev mesela berdanê ji were wiha bibêjim. Bala we lê be bi taybetî di devoka toriyan de heta her wiha Colemêrg û heta Behdînanê jî lêkerê dariştî dema ku dikêşin qertafê kêşanê tînin serî. Mesela nabêjin ew, nabêjin ez vedixwim, divexwim dibêjin. Ya jî mesela narakevim dibêjin. Ev lêkera berdan jî dîsa di wan devoka de naberdim dibêjin. Ji vir jî meriv fêm dike ku ev bera din bera li vir jî wek pêşgirek ku di farisî de jê ye. Ber nîgarîsten, bergîsten bu şeklê kurmancî de jî helestin, berhelestin hene. Lê ev rêjeya wê berê gelek kêm e di kurmancî de. Wekî rûniştin û rokirinê sê çar lekera meriv ya dibîne nabîne lê heta vêsandin jî hin dike lê da û der der jî li gorî yê din hindik xuya dike lê da hil ra ve gelek zêde ne lê wer û em bibêjin der ev hejmarê wan hindik in li gorî yê din. A îca em bên ser lêkerên hevedudanî we dît ku Gava em dibêjin lêkerên dariştî divê ku di wan lêkera de ji bilî cureyên bêjeyan divê ku em bibêjin yekeyeke zimanî hebe. Ya jî hinek dibêjin ya morfosentaks. Cana di sentaks de mer bi kar tîne ew veqetande ku îzafe û tiştê din jî dikevine dewrê di dema kêşanê û filan de tedî ew ne cureyên bêjeyan e û ne em bibêjin pêşgir û paşgir û navgirin û navbergirin ku bi latînî suffix, prefix, infix, interfix wan re tê gotin. Loma em pê baş pê derdixin ku ew pêşgir yan jî paşgir ne curên peyvan e, morfemên dariştinê ne û bi wan lêkerên nû ji aliyê wateyê ve têne bidestxistin, ji wê jî me re pir ser wext dibe ku ev dariştîne ne hevedudanî ne. Îca em bên ser lêkerê hevedudanî qesta me ji hevedudanî çi ye? Ya jî di zimannasiyê de, di gramera de gava ku hevedudanî tê gotin qest jê çi ye? Carekê gava ku mirov bibêje lêkereke hevedudanî divê ku herî hindik du hêmanên wê lêkerê hebin. Yek ji cureyên bêjeyan û ya din jî divê lêkerek hebe. Ku lêkerek nebe û jê re dibêjin lêkera alîkar, mirov ji wan re nikare bibêje ev lêkerên hevedudanî ne. Mesela gava ku em dibêjin sond bêjeyeke lê ku me got sond xwarin ev bû lêkereke hevedudanî ji ber ku wate diguherîne û ne kêşana navdêrî ye jî. Ez sond dixwim tu dibêjî bi wê xwarinê mirov dizane ku xwarin lêker alîkar son navdêr e û her du bi hev re lêkereke hevedanê tînin pê. Her wiha. Lêkerên helbestvanê me goya herî hindik divê ji du hêmana pêk were, yek jê ji cureyên bêjeya ya din jî divê lêker alîkar be. Dibe ku çend hêmanê wê jî hebin. Mesela me ji bo vê yekê ev daçek û bêjek me gotiye mesela av dan, av navdêre, dan lêkere, son navdêre, xwarin lêkere, reş rengdêre, bûn lêkere, mitane, hokere, bûn lêkere, li hev ketin, li daçeke, hev cihênavka berbihevîne, ketin lêkere, bi pêşdaçeke serî navdêre kirin, lêkere, bi ser de girtin, bi pêşdaçeke ser navdêre, de paşdaçeke girtin lêkere. Em dibînin ku îllahî di teva de lêkerek heye û di van mînaka de dibêjin beriya wan lêkera muheqeq divê cureyekî herî hindik cureyekê ji bêjeyan jî hebe û dibe ji duduyan zêdetir sisêyê çar be jî û zêdetir bin jî. Em bi vî şeklî dinêrin ku wateyeke nû li peyvê çêdibe. Loma me negot ev ji aliyê morfolojî ve, me got ji aliyê binyadî ve. Çima ji aliyê binyadî ve? Me got gava ku ev yekeyên zimanî têne cem hev li gorî pergalekê, li gorî rêsayekê, rêzikekê, qaydeyekê têne cem hev û gava ku têne cem hev jî wateyeke nû dirust dikin, çê dikin. Bi vî şekî gava ku em bêjin bi ser de girtin, em behsa cerdekirina tiştekî dikin. Bi serî kirin, gava ku em bêjin bi serî kirin, dikarî tu bibêjî du sê mane bibêjin. Çi ye? Bi serî kirin gava tu derdanekê av ya jî tiştekî bikî û bikî ku bi ser de birije, tu bi serî jî dikî. An jî gava ku mirov kesekî bizewicîne dibêje me filan kes bi serî kir. Li hev ketin dibe ku li hev biqelibin, du kes bi rê de herin li hev bikevin ya jî du tişt li hev bikevin, ji wî re tê bigotin. Bi vî şeklî em dibînin. Me got jî ev cureyê ji navbera û tiştê din dibe xwerî bin, dibe darişteyî bin, ew ne mesele ye. Ez nekite van detaya. Yani gavak me got ev cureyê bêjeya dibe ku xwerû be, dibe ku dariştî be, ew lêkara alîkar jî gelê hevala dibe ku xwerû be, dibe ku dariştî be jî. Mesele ne ew e, lê mesele ev e ku ka bi çi şeklî têne cem hev û çi wateyeke nû pê çêdibe. Îja me got behsa van lêkera kir, lêkerên hevedudanî kir. Hin ji wan hene ku dibe ku ji cînavkên hevxistî jî pêk bên. Gelê hevala. Koma pêşî mesela me gotiye ji cînavkên hevxistî ji kare pêk bê. Çawa çêdibe? Mesela pêdeçûn. Pêya vir cînavkeke li hevxistî ye, de paşgireke, çûn lêkereke. Tê de kirin, tê dîsa cînavke li hevxistiye, de paşçekeke, kirin lêkereke alîkar e. Ev cînavke li hevxistî dikare şûnê wan bi hev bigore jî. Mesela dest pêkirin. Dest em dizanin navdêr e, pê cînavkeke li hevxistiye, kirin lêkereke alîkar e. Dev jê berdan. Dev navdêr e, jê cînavke li hevxistiye, berdan lêkereke dariştiye. Em bên koma duyemîn. Ev koma duyemîn jî dibe ku ji lê pê tê falan were, an jî êdin jî ew mesela ew kes vê dirê nekim. Çûme pêş de çûm li min biborin tevlî hev kir. Ha, ya bala we kişabe heta niha nimûneyên ku min dan lêkera alîkar diçû dawiyê gelî hevala. Li vir baş miqate bin lêkera alîkar diçû dawiyê. Dibe ji du hêmana, ji sê hêmana, ji çar hêmana an ji çi cureya pêk hatibe hatibe lêkera alîkar heta niha li dawî bû. Lê di kurmancî de berevajî vê yekê jî çêdibin. Lêkera alîkar dikare were serî. Mesela çûn ava. Çi diçe ava? Roj diçe ava. Hîv diçe ava. Bala we lê be çûn ava, çûn lêker e û hatiye serî. An jî gava ku em tiştê din jî pir dikarin nimûneye bidin. Mesela da xebera. Li hin devera xeberdan mane qisekirinê de ye ku li hin devera jî gava ku dibêje da xebera qes jê dijûnkirin, çêrkirin, sixêfkirin e. Yan jî tu dibêjî da lotikan, da zîtikan, da refesan. Da lêker tê serî lotik, zîtik, refes çe dawiyê. Yan jî me goya sondxwarin mesela me mînak dabû sond dixwim lêkereke hebedudanî û lêker li dawiyê bû lê min filan kes kir sond û hişt min kir sond ya jî em bibêjin te te em kirin ereb em kirin Türk em kirin Faris em kirin Alman min kirin Alman kirin Faris kirin Ereb û bara wê be lêkera kirinî de çe serî yani bi vî şeklî jî di kurmancî de lêkerên hebedudanî têne kêşan lêker dikare here serî û cureyê din here dawiyê. Ev jî taybetiyeke din ya lêkerên hevedudanî ye. Me xwest em hin lêkerên hevedudanî bidin. Mesela avdan, başbûn, cîgirtin, dest vegirtin, gef xwarin, pirskirin, kêfxweşbûn, bêcanbûn, bihiş bûn, dabor bûn, derpêş kirin, nexweş ketin, raçav kirin, verrê kirin, werbêj kirin, dostanî kirin, deyndar bûn, şermezar bûn, dehfik vedan, şermî kirin, çepe vebûn, berevajî bûn, çaverê kirin, qîjewîj kirin, beramber man, paşopê bûn, bextreş bûn, bêserûber bûn, bi rikûpêk kirin, bi hev ketin, bi serî kirin, di ber dan, ji bîr kirin, li êk dan, li hev asê bûn, binêre yek, du, sê, çar li hev asê bûn, bi ser da girtin, ji bîr ve çûn. Îca carna ev jev, jev çûn, jêk bûn, lêk dan, hev ketin, pêk hatin, tev dan, têk çûn. Bi taybetî ev jev, jev pev tev dan di hin devokê de hûn dizanin di hin devokê kurmancî de piranî di kurmancî de lêkera cînavka berhevîn heve lê di devoka behdînan û colemêrgê de êk e gelî hevalan. Li êk dan yanê li êk dan yanê li hev dan. Îca di hin devokê me kurmancî de gava ku heve bi hev re çûn Kurd dike dibêje pev re çûn. Li hev dan Kurd dike dibê pev dan. Di hev dan Kurd dike dibêje tev dan. Di êk çûn Kurd dike dibê têk çûn. Ev mesela jêk, lêk, pêk, têk ya jî jev, lev, pev, tev ev awayê civitî ê bi ser hev de çûyî yê cenakê behbehevîn û bi alîkariya wan jî lêkerê hevedudanî têne dirustkirin. Car din bibêjim, qesta me ji lêkerê hevedudanî ew e ku divê muheqeq lêkereke alîkar hebe û herî hindik yek jî jî cureyekî bêjeyê be. Ku wisa nebe ev lêkerê hevedudanî çênabe. Heta niha bû sê cure lêker me ji aliyê binyatî ve da. Ya din jî lêkerê veqetînbar ku ez bibêjim ev tiştekî cudatir e di ti grameran de em rastî vê tasnîfê natin nayên tenê min got tasnîfa min e tenê min dît ku Kamuran Bedirxan di xebata xwe de. Behsa iyê kiriye. Lê bawekî berfireh behs nekiriye. Ev lêkerê veqetînbar jî di zimanê Almanî de jî hene. Lê ferqeke me wan heye. Ew gava ku wisa dibe, ew lêker gava ku dema kêşanê de unsurê wan yek diçe dawiyê. Lê ya me ji hev dibin. Hêmanên wê, unsurên wê ji hev dibin. Ne ku cî diguhere. Mesela tana di Zazakî de gava ku lêkerê dariştî tê kêşanê di hin devok de mesela kurmancî em bêjin ya rûniştiye. Partîsîpayê gava çê dikin. Lê di Zazakî de di hin devok de dibêje nîştero. Ronişt, roşê yani rûnê lê gava ku boriya wê tê kişandin ew roya serî diçe dawiyê. Mesela ev taybetiyek aydê kirmanckî ye di kurmancî de em rastî vê nayên. Îca di kurmancî de bi du şekla em rastî lêkerê veqetînbar dibêjin dibin ya jî li gorî fikra min du awayê lêkerên veqetînbar hene ku em ê behsa wan bikin. Ev lêkerê veqetînbar ku em dibêjin me got du ku çawa ku em pê derdixin ev veqetînbar in di dema kêşanê de gelî hevalan. Dema ku em wan li gorî demê dikêşin em dibînin ku ya unsur hêmanê wan ji hev dibe an jî bireser dikeve navberê. Bi nimûne ez bidim koma pêşî bi cînavkê li hevxistî pêk tê gelê hevala. Cînavkê li hevxistî jî çi bûn? Ê yekejimar jê lê pê û tê di rastiya xwe de ev cînavk in. Lê ev cînavk her wiha bi rola pêşgirê radibin. Lê cudayeka wan heye ji lêkerê me yê dariştê yê ku bi pêşgira çêdibûn ê ku em bêjin bi rayê, bi veyê, bi dayê, bi derê. Di van de gava ku lêker tê kêşanê me goya ev cînavkê li hevxistî jê lê pê tê li hêmanê xwe vedigerin. Gava ku em dibêjin jê yanê ji vî, ji vê, ji wî, ji wê ye. Pê jî wisa ne, tê jî wisa ne, lê jî wisa ne. Ez lê dinêrim, tamam. Lê gava ku te dibêjî ez li dersê dinêrim, we dît lê çû ku derê li daçeka xwe û ew êya wê derê jî li biresera xwe vegeriya. Me got ku gava tê kêşanê ew ji hev cihê dibin gelê hevalan. Çawa dibe? Mesela min nimûneyekî bidin. Bibêjin pêketin ya jî têgihîştin gelê gelê hevala em bibêjin ê ku ji Behdînanê û ji Colemêrgê nebin ev lêkira têgihîştin li cem wan nîne. Û gelek kesê me piştî ku ev lêker hîn bûn em bi awayekî şaş bikar tînin. Em mesela dibêjin ez te têgihîştim. Hal we ye tiştekî welê nîne. Ez di te gihîştim me. Têkoşîn jî wisa ne. Ez di te dikoşim. Yan jî mesela têketin heye di kurmanciya me de berbelav e. Mesela hin dever dibêjin ez tê ez ê têkevim hundir. Binêrin ez ê têkevim hundir. Li ku terî mesela êla Semsûrê Ruhayê ez ê di hundir bikevim. We dît çawa di wê devokê de ji hev cuda bû. Ya jî lêxistin û lêdan di îro di mana kutanê de tu dibêjî ez li saz dixim. Ya jî ez li sazê dixim. Filankes xweş li sazê dixe. Tu dibînî ku li hin devera dibêjin filankes xweş saz lê dixe. Gava ku dibê xweş saz lê dixe êdî ew lê ji hev nake. Lê gava ku dibêje li sazê dixe, li zurneyê dixe, li piyanoyê dixe, li bilûrê dixe, hûn dibînin ku ew lê ji hev dibe bilûr, saz, piyano û enstrûmanê din û wekî biresere di hevokê de piştî daçekê tê û hêja lêkera wê tê. Ya din jî gelê hevala ya bi iyê çêdibe ya jî bi ayê çêdibe. Mesela fêrbûn ya jî fêrkirin. Gava ku me tena serê xwe me got fêrkirin ya jî fêrbûn problem dû der tune ew wekî lêkereke alîkar e. Çê hebe dudan ye. Lê gava ku me got ez hînî te dibim ya jî ez hînî lêxistina sazê bûme. Bala welê be ez hînî lêxistina sazê bûme. Lêxistina sazê piştî berî piştî hînê hat lêker çû dawiyê. Hînkirin li ku bû, hînîkirin li ku bû. Iyek tê wê derê, piştî wê iyê bireser tê, hêja lêker tê. Lê di lêkerê normal yê hevedudanî de ez em dibînin gava ku tu dibêjî ez çayê vedixwim ya jî nan ya jî nên dixwim bireser piştî kirdeyê tê û lêker diçe dawî bê ku tiştekî ji lêker biqewime yanî lêker ji hev bibe. Ya din jî me goya bi ayê çêdibe ew çi ye? Min yanî bêrîkirin tamam di wê de problem tune lê dibêjî ez min bêriya te kiriye. Gava tu wê dibêjî ew a bêriya noxta noxta filan kesî û kirihê dibêjî dîsa bireser dikeve navberê. Îja me got em lêkerê veqetîn bar bi du şekil. Tesnîf dikin yek jê ku bi cinavkên lihevxistî jê pê lê tê têne çêkirin ya din jî ku bi morfema a ya jî iyê tê çêkirin. Bi vî şeklî jî ez dibêjim 5 4 cure lêker hene di kurmancî de ji aliyê binyatî ve 4 cure lêker in. Mesela me got lêkerê veqetînbar ê bi cinavkê levxistî lê binirin jê daçeke jê cinavka levxistiye ji daçeka ji yê û cinavka kesane yan jî ya îşarkî wî vî an jî wê wîyê lê jî bi wî şeklî pê jî bi wî şeklî tê jî bi wî şeklî çêbûne û gava ku em dibêjin mesela jêkirin ya jêxwarin bifikirin tu dibêjî ez jê dikim yanê dibirim di mana birînê de lê gava ku tu dibêjî ez kaxiz ji dîwêr dikim kaxiz ji dîwêr beriya lêkerê hat ji li serî me hat ji dîwêr dikim bû bireser û kete navberê gava ku tu dibêjî ez lê dixim min li bibêjim li darê xist min destê xwe li darê xist binêre min lê xist min li darê xist li dîsa jê veqetiya darê êya wê derê bû çûna darê û xistin hate dawiya wê lê caka wek dibê lê xistin wekî me got yanê li wî li wê li vê li wê. Wîşekî çêdibe ji hev diqetin. A din jî me got ev forma ayê ya jî ayê çêdibe meselî berîdan ya jî sondxwîn. Mesela hin dever jî dibêje berra min dan. Ez ne şaş bim mamoste İbrahim devera we bi wî şeklî tê gotin heta li Dêrikê berra min da. Li hin devera jî wekî aliyê me berî min da. Yani min da ser pişta wî min berî min berra wî da heta ku kete hundir ya jî min berî wî da heta ku kete hundir an jî kek û kevan jî meriv dibêje mesela min tîr berî hedefê da bi wî şeklî. Ya jî mesela sond xwarin me gotbû ez sond dixwim lê ez sonda te dixwim. Yani tehdît heye li vê derê. Te me dît ku îja li wê derê a tê wê derê bi reser dikeve navberê bi vî şeklî jî me got ev êdî ji cureyên lêkerên veqetînbar in. Beriya encamê ez bêm mesela awayê navdirî yê lêkeran behsa vê jî bikim. Gelê hevala mesela rast lê têm di hin xebatan de çi gramer çi jî materyalên hînkirinê yê fêrkirinê bin mesela lêkera bûn, çûn, dan, man heta hebûn tiştê wisa bi şeklê bûyîn, bûyîn, çûyîn, çûyîn, dayîn, dayîn, mayîn, mayîn, hebûn, heyîn didin. Fikra min derheqê van ewa lêkera de ew e ku divê ji xwe ew forma bûyîn, çûyîn yanî bi awayê in na lê bi awayê bûyîn, çûyîn, dayîn ji ber ku în navdêrê çêdike ev halê navdêrî ne ku ji lêkera çêbûne. Îca çima wisa dibêjim? Ez dixwazim vê jî îzah bikim. Mesela ku em çi bûyîn çi bûyîn wek rader, wek master qebûl bikin û em bibêjin ev lêker in, divê ku kêşana wan wiha çêbe. Eger bûyîn be gere be eger bûyî be rader dibe ev be. Baş e. Eger ku radar ev be ji bo ku em dibêjin ya çê pardon li min biborim. Em dibêjin ku di kurmancî de ya neye rader ya jî ine rader. Piştî ku me in ya jî ne ji dawiyê hilda forma raborî ya lêkerê dest dikeve. Mîsal dan lêker ku me me de neya wî jî hilda da dimîne ev dema borî ye. Hemî demê borî li ser dayê tê kêşan. Eger ku em bibêjin bûn be ne jê bihêlanîn bû forma demê borî yê lêkerê ye. Wekî nimûne bidin ez dibûm, ez ê bibûma, ez bûbûm, ez bûme, ez bûm. Dibê dem li ser vê tê kişandin. Li ser bûyîn û bûyînê bûyê nayê kişandin. Bûyî a li vê derê tenê partisîp e. Lê demê borî li ser wê qet nayê kişandin. Yani tu dîtiye ku kesî gotiye ez bûyîm, ez dibûyîm. Yani bi xwe ez rast lê nehatime. Eger hebe jî ez rast lê nehatime. Her wiha dan. Lêkera danê jî se da rayeka dema boriye. Mamoste İbrahim digo yani cîhana yekem û ya duyem, cîhana nuha cîhana borî. Nizam belkî Fransî gelo wisa dibêjin, ez nizanim. Nû wê hesiyam. Ê em dibêjin mesela rayeka dema niha û rayeka dema borî. Ê rayeka dema borî li ser dayê tê kişandin. Rayeka dema niha jî li ser deyê. Rayeka dema niha ya bûnê li ser beyê. Rayeka çûnê ya borî li ser çûyê ya dema niha jî li ser çeyê tê kişandin. Mesela ez didim, ez ê bidim û fermana wê bide. Çûn. Neyayê bavê jî çû dimîne. Ez diçûm, ez ê biçûma, ez di çûbûm, ez çûm, ez çûbû bûm, demê wê hebe didanê jî, da ew jî wisa, man jî wisa, man piçekî ji wan bi vê ferqê cuda ye, man lêkereke me deforme ye. Niha di soranî û kurmancî em forma wê kevin dibînin. Man, menden û mandin. Di kurmancî de em dema niha de wê dibînin ku dibêje dimînim û boriya wî mam, mayîm nayê kişand. Her wiha lêkeran bêjin hebûn. Di rastiya xwe de hebûn lêkereke hebedudanî ye. He û bûnê pêk hatiye. Di Farisî de hest e, Zazakî de est e, di Kurmancî Soranî heye. Û gava ku tê dikêşî hemû dem jî hemû dem bi lêkera hebûnê nayê kêşanê. Ez diheme nayê kêşanê yanî. Bi vî şeklî tiştek em rast nayê nayê. Heta di hin devoka de neyniya wê jî ya bi nîniyê tê kişanê ya bi tuneyê tê kişanê. Kêm devoka da şuna ku bêje ez heme tune me. Ez heme ez nî nim. Heta neyê jî nabêje nî nim nî me. Ya jî dibêje ez neme. Ez heme û ez ne heme. Ev jî lêkereka wisa ne ku kêm e û bi awayê heyînê qet nayê kişandin. Bi vê şeklê min xwest ez behsa wê jî bikim û encamê vê bibêjim. Zêde dirêj neke va saeta me dike biqede, saeta din jî em ê sohbetê û pirsa re bêlin. Tenê vê bibêjim gelî hevala ev tesnîfeke min bû ji aliyê binyatî ve min lêker di kurmancî de di bin çar nava de tesnîf kirin wekî lêkerê lêkerên xwerû, lêkerên hevedariştî, lêkerên hevedudarî û lêkerên veqetînbar. Mesela hin hebûn heta Celadet bigire heta Kamran Bedirxan di tesnîfa xwe de wan de mesela lêkerên biwêjî demeke dirêj me ji wisa bikardanî baweriya min ji wisa bû lê paşê ez pê hisiyam ku ev tesnîf tesnîfeke ji aliyê wateyê ve ye, ji aliyê maneyê ve ye. Ji aliyê semantîk ve ye. Gava ku mere bêje lêkerên biwêjî yanî phrasal verb. Ev ew ke yanî îdyom e. Hinekan em dibînin gava ku tu dibêjî li hev xistin jî re gotine lêkerên daçekî. Gelek navê cuda cûne. Hinek jî re dibêjin lêkerên kompleks. Hinek hene dibêjin tasnîfek wiha dikin lêkerên sade û nesade. Erê lêkerê sade nesade jî meriv dikare bibêje. Lê Di ê sade de temam lêkerê xwerû lê ê nesade divê tu sa binbeşê wê deynî. Têr nake yanî. Ew tesnîfkirineke pir basît e. Meqala ku min ji we re şandî di wê de bi awayekî berfireyî li ser wan disekinim. Lê di wê de min xwest puxteya wê pêşkêş bikim û em bibêjin ka di zimanê me taybetî di kurmancî de çend cure Lê kerê me hene, min xwest ez wan bi we re parve bikim gelê hevala. Ji bo guhdarîkirina we gelek spas. Malî ava. Saet xweş mamoste gelek spas. Erê vîdeoya min girtî bû ji bo ku dilê hevala nebe ji cixarê ez vîdeoya xwe digirim ha. Ji ber ku berê çend hevala ji ber nivîsan goya û mamoste bes cixarê bikişîne min malê nikar bikişînim. Îcar ji ber wê lê min baldarî guhdarî kir saeta te xweş mala te ava xebata gelekî baş. Ez dikarim xala bala min kişand mamoste. Ez dikarim ewkê bigirim ji ewkê derê navê çi ye? Ed li jorê ew rawestandina ekranê heye. Tu karî wê rawestî. Xetek sor e, sor derdikeve li jora wê. Wala jora wê min nedît xeta sor. Hebîs ez karim ana ez çi bikim. Hemenik. Ez karim. Ha, stop share tamam min. Stop share. Eh, eh tamam. Aha. Dîsa saat xweş. Mamoste Michael merhaba ji te re jî. Mamoste du tişta bala min kişand. Elbet tasnîf û cureyên lêkeran ji xwe tedîtiyê berê min jî li vê derê xebatek pêşkêş kiriye. Ew minaqeşa me çiqas dewam bike ew qas baş e. Ez bawer me em ê bikaribin gelekî bikarin gelekî fêdê jê bistînin. Ji ber ku wek ku em ez û tu jî berê bi telefonê jî peyivî bûn ser lêkeran yanî tim xebatên di ser re tên kirin danakevin kurahiya wê. Ev nêzîktedayîna te jî ev optîka te ya lêkolînê jî lêkolîneke balkêş e. Ji ber wê wê minaqeşeyê xweştir bike baş e. Tenê du tişta balam kişand ez ê bêtir pêvêja varar bê. Du tişta balam kişand ez miraq dikim tu çima wiha dinivîsînî. Yek jê navdêra lêkerên hevedudanî tu wan cuda dinivîsînî. Min dît di rêbera rastnivîsînê de jî wiha dikim. Normal gava ku lêkereke hevedudanî ve navdêra wê em bi hev ve dinivîsînin û gava ku tê kişandin em wan ji hev cuda dikin sebeba wê jî ew e ku bi taybetî yanî yek ji argumentên wê ne tenê sebebek e yek ji argumentê wê jî ew e ku min berê jî behs kiribû gava ku em di forma pasîf de wan dikişînin mesela zarok em ê na xanî hatin avakirin gava ku mirov bêje xanî hatin avakirin mirov dibêje qey ava û kirin weke lêkereke kişandiye wan ava kir. Ji ber ku me behsa îstîsnaya kesê sêyem yê pirhejmar kiribû, di gelek rûpelên Rêbera Rastnivîsînê de jî ez lê dilukimîm. Gava min dixwend ya min digot ev çi ye? Normal ev ê bi hev ve bê nivîsandin ez zanim ku navdêr e. Gava jî du cuda be ez zanim ku hatiye kişandin ji ber ku pirsgirêka me dawîneya kesane ye ku bi inê xilas dibe û ew dawîneya kesane ya ku bi inê xilas dibe jî Raste rast referansa wan yanî kesê sêyem yê pirhejmar tîne bîra mirov ji ber ku me gotibû îstîsnaya wê ya ergatîfê heye û piraniya kurdan jî wê îstîsnayê pêk tînin. Ew jî dibe serbeba tevliheviya wateyê ji ber wê yanî ez di wê pozîsyonê de difikirîm erê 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 min dît mamoste Samî jî wan ji hev dûr cuda dinivîse ez Yani min bala xwe daye bi taybetî jî ev grûba Swêdê ew ji hevdu ji cuda dinivîsandin. Piştî rêbera rastnivîsînê min dît ku ev wek bûye adetek. Xala duyem jî mamoste ez dixwazim em minaqeşeyên ser wê bikin. Xala duyem jî li ser bûyîn û mayîn û çûyîn ez wek te nafikirim ji ber ku ew ne çûyîn e. Ew çûyîn e. Yani mesela kes Ya pir kêm Kurd gava ku zimanê devkî de teyî dibêjin, dibêjin ev çûna te ne tu çûne. Lê gelek kes dibêjin wele çûyîna me ya malê ne baş bû. Lê wan kesan perwerdehiya zimanî jî nedîtiye lê dibêjin çûyîn. Tê wê manê ku ew ye ji ber ku weke tîpa kelijandinê tê bikaranîn jî ji ber ku forma wê teva yeyê û teva çûyînê di zimanê devkî wek dê û bavê me yê ku qet neçûne dibistanê bi tirkî jî nizanin wan jî bi kar tanî em dizanin ku ew di eslê xwe de heye ji ber ku ziman ne ku tişta li xwe zêde dike. Ziman ber bi teserûfê, ber bi ekonomîkbûnê ve diçin, tendansa wan bêtir ew e yan ne qaîdeyeke giştî ye lê bêtir tendansa wan ew e. Ji ber mirov bêtir ez bawer im divê bifikire ku forma man û dan û çûn û bûn wek ew form in ku ji mayîn û dayîn û bûyîn û çûyînê ketine nava zimanê rojane û îro bandora xwe li wê jî dikin. Lê di li gorî min her çend mirov ser man û mayînê karibe munaqeşê bike jî ew ne mayîn e. Yanî ew îna ku tu dibêjî xebera te yî, în navdêran yan lêkeran ji navdêran çêdike, rast e lê belê ne di hemû rewşan de ji ber ku da û ma ne navdêr ji xwe. Ku gava ku meselan bêjin zêr ya ça nimûne nayê bîra min ku gelek caran lêkerên kurdî hene ku înê tên çêkirin. Lê belê ev ne rewşa man û çi û bûyîn û çûyîn û filan bêvan e ji ber ku ew bi eslê xwe lêkerin ji xwe yani bi eslê xwe hereketekê nîşan didin. Yani di wir de ez ketim şipê tu karibî di wir de mesela wê pozîsyona xwe helwêsta xwe ya li ser înê û li ser cudanivîsandina navdêrên lêkeran yanî awayê radeyî yê lêkerên hevedudanî tu bêjî ji bo ku serê min de ji zelal be ez fam bikim bê gelo ji bo çi Tamam. Baş e, spas. Yek, di mesela lêkerên hevedudanî, lêkerên hevedudanî. Yani ji roja em bibêjin ji sala 1991 bi vir ve bêjim heta îro derdora me tim wek lêker ji hev cuda wek navdêr bi hev a. Di vê xebata min de jî wisa bû. Ev ê ku mewda bûn ne navdêr bûn wek lêker. Yani son xwarin forma lêkerî ye. Lê sond xwarin bi hev a be navdêr e. Elbet ew dibe navdêr lê Tamam. radera Ev nimûneyê ku min dan di vê xebatê de ji ku min nivîsandibû di şeklê raderîn de bû. Di şeklê masterê de bû. Di şeklê masterê de em lêkerên heve didanî tu car wekî lêker bi heva nanivîsînim. Û ez wê naparêzim. Dibêjim ew divê wek lêker ji hev cuda bin. Ji xwe gava ku em dema kêşanê de wan lêkera dikêşin em hêmanê wê ji hev cuda dinivîsîn û dikêşin. Min ser, serî li filan derê da. Binê hemiya cuda dinivîsîn. Ev yek. Dido wexta gava ku ji aliyê pasîf ve jî bikî hate hînkirin. Hînkirin tim bi heva dinivîsînin ji ber ku der ew lêkere lêkera hînkirin di wir de bi heva sekna sekane di qalibê raderîn de ye lê hatin tê kêşan li gorî demê. Hatiye hînkirin, hatibû hînkirin, dihat hînkirin, binêre lêkera alîker ya pasîfiyê çêdike hatine ew li gorî demê tê kêşan. Ji ber wê yekê gava ku tu bibêje mesela hate xwarin. Hate xwarinê ku te got te xwarin tewand ê anî dawî ew ne kêşana pasîf ya hatinê ye, xwarinê ye. Ew filankes hatiye ku xwarinê ji xwe re bibe. Hatiye xwendinê yanî ne ku ew metin hat xwendin. Em zanin di hin devokê me de wisa dibêjin. Li ba me li Farqînê jî û heta Kurdê me Qafqasê jî wisa dibêjin. Ne tenê Kurdê me Qafqasê Serhed. Yanê ji Qersê, ji Îdirê, ji Agiriyê, ji Wanê pê bigire zanî heta Amedê wan dire jî em hatiye lêxistinê. Hatiye hînkirinê, hatiye xwarinê. Qesta wan yani hata xwarin, hata hînkirin. Lê em zimanê xwe yê nivîskî de bi wî şekî nanivîsînin. Û gava ku em danê jî bi awayê dançêker yanê akuzatîf dibêjin. Da da xwendin. Da da sondxwarin. Sondxwarinê bi heva dinivîsînî lê dan di gorî demê ew tê kişan tişkî nabê. Vî şeklî belkî şaş hate fehmkirin em ti car wisa ew naparêzim yanî. Fikra min bi goya ji wê dire heta îro ev e rewşen welat welatê me azadiya welat Enstîtuya Stenbolê xebatê me hemû tiştê me bû şeklî te bahsa Samî jî. Îja em bên ser mesela lêkera bûyîn, çûyîn, dayîn, ha zanî. Gavak te got çûyîna te a xêrê be binêre li wê de tu çûyînê wek navdêr bi kar tî, te wek dem bi kar nanî. Lê gavak te dibêje ez diçim binê di tenê ye rayeka dema niha û ez çûm çû tenê rayeka dema borî ye. Lêker çûne heta formeka wê wekî navdêr di kurmanciya me hêla Farqînê de maye. Celadet bi xwe jî behs kiriye çûndin. Û heta me li ba me ji wê çûndinê peyva çûndox jî hatiye çêkirin. Di nav xelqê de ye. Filan kes nexweş e, li ber mirinê ye, êdî çûndox e. Ku Tirkî dibêje ya ölümcül. Dibê çûndox e. Yani gidici. Gidici yani çûndox e. Ya din mesela bûyîn jî wisa ne. Ev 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 ne tu bûyî ev bûyîna te bûyîna te ji diya xwe bûyî. Ev bûyîna bûyîna te ji dê ya ji roj bûyîna te binê bûyîn di wir de navdêr wekî navdêr tê bikaranî. Lê gava ku tu dikêşî tu dibêjî ez dibim tenê be ez dibûm tenê bû. Ji ber ku te qayde nebe gelî hevalan. Lêkerên me ya radera wê ya ne ye ya in e. Mesela şûştin. Min in jî avêt ma şûşt. Ew ne rayeke dema borî ye. Hemî demê borî bi wê nayê kişan. Tê kêşan bêyî ku tu guherînek di rayeka wê de çêbibe. Tenê. Kêşanê ya jî em bêjin qertafê demê, morfemên demê lê zêde dibin. Lê ku bû rayeka dema niha binê tej xwe dikeve. Ev jî qaydeyek e. Û divê de ji ber ku ew lêker deforme bûye tenê şo dimîne. Rayeka dema niha. Dişom. Ew şoya te bi serê xwe wekî navdêr jî heye. Mesela dibêjin çû ber şoyê. Zavayê li ber şoyê. Wekî paşgir tê bikaranîn mirîşo. Binêre wekî lêkereke rayeka lêkerê û wekî navdêreke hevedudanî teneşo. Hûn zanin teneşo ji bo me ku bi tirkî û farisî teneşîr dibêjin. Kurmancî hin deviran ji re dibêjin teneşo. Ê ku mirî li serê tên şûştin. Şo hate wê dirê. Em bibêjin mesela kirîn. Neya wê avêt kirîma. Ew dema wê ya borî ye. Iya wê ket kirma dema ne. Yani di dema niha de muheqeq dengdêra dawî bo konsonanta dawî jî dikeve û eger tewanga lêkerî yanî se û ze, şe û je, fe û ve, pe û be çêdibe ya jî a û ê guherînek wisa çêdibe. Nimûne, parastin, in ra, rader, parast dema borî, teya wê ket, paras ma ne wisa, se bû ze, a bû ê, ma parêz. Bihîstin, in avêt, bihîst ma, teya wî ket, bîz, bihîs ma se, se bû ze, bû bihîs dema niha. Kuştin, kuşt, borî, teya wî ket, şe jî bû je, kuşt rayeka dema niha. Axaftin, axaf boriya wê, axêf rayeka dema niha bine te dikeve. Yanî ev qaydeke ku di zimanê me de tê dîtin. Loma ez vê dibêjim, piştî ku te rader hilanî, erger dem li ser çi boriya wê çi dema niha li serê neyê kêşan, ew ne forma lêkerî ye. Ew forma navdêrî ya lêkerî ye. Jîn jî wisa ne, jiyan, şîn, şiyan, vêtin, vîtin, vîn, viyan. Ew bûne awayê navdêrî ku ji lêkerê çêbûye. Lê em vê jî dizanin, di hin devokê kurmancî de demên borî bi taybetî jî di lêkerên têneper, negerguhêz de çi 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 xwerû çi nexwerû. Mesela ger em gerê nebêjin, mesela qetîn bêjin. Ez qetîm jî dibêje ya jî ez qetiyam dibêje boriyê wê ya jî girîn. Farz kim hûn jî em jî dibêjin boriyê wê em dibêjin ez giriyam. Ez giriya bûm. Ez digiriyam. Lê di hin devoka de ez ez girîm. Ez girî bûm. Heta wiha ji te re bêjim weşîn lêkera weşîn tu zanî devoka toriya de werihan e. Ya jî hin devoka de werîn e. Ez diwerim dema niha ya jî diweşim dema niha borî ez weşiyam. Hin devoka de hin devoka de ez weşîm. Ya jî dibêje ez weriham. Nabêje ez weriyam jî. Gerî jî wisa ne ez geram. Nabêje ez geriyam. Ya jî dibêje ez gerîm. Yani devok hene ferqê wan. Tiştê ku dixwazim bibêjim lêkerê negerguhez ne tê de ev ê du ew jî du heceyî de çêdibe. Çi xwerû çi dariştî. Mesela hebekî ya ew kê bêjim ji te re. Mesela mirin. Lêkereke negerguhêz e. Lê hemû kurmanc wekî hev kartînin ji ber ku rayeka dema niha jî dema borî jî eynî ye. Girîn jî wisa. Ez dimirim, ez mirim. Ez miriyam nabêjin. Ez mirim, ez mirîm. Ya jî girîm, ez digirîm, ez ê bigirîm, ez girîm. Nabêje ez giriyam. Lê gava ku tu bêje mesela xemilînê bifikire, lêkereke negerguhêz ne. Lê tu kes boriya wê nabêje ez xemiliyam. Ez xemilîm. Binêre sê heceyî ye. Ê du heceyî yê negerguhêz de ev form di devoke de çêdibe. Ji ber wê yekê heyîn jî wisa ne. Mamoste İbrahim heyîn ji xwe lêkereke hebe du danê di eslê xwe de. Hestena wê Farsî hestene. Zazakiya me îro kurmanca Zazakî tenê est e. Di kurmanciya me û soraniya me de wekî hema ye. Na mesela heyînê de ez jî wek te difikirim mamoste. Ew ew ne hebûne. Ew heyîne. Mesela jîn jî halê hazir îja ku mesela senkronîk û diakronîk bidin ber hev nimûne senkronîk û diakronîk bidin ber hev îro halê hazir kurmanc em dibêje ez dijîm ez ê bijîm ez jiyam. Min pirsî heta dohokê jî jiyam dibêje. Lê forma wê kevin jîndin e. Hê jî li ba me heye dinya mirin û jîndin e. Ev jîndina me je û je je û ze zindiya me eynî ji wê bixwe ye. Deforme bûne, mandin jî wisa ne, mana me jî wisa ne, deforme bûne. Ketina me jî wisa ne. Di devoka me de ketime, lê rayeka dema niha de ez dikevim dibêjim veyê dibînim. Ku ez veyê bibînim awayekî analojî ez zanim ku ew feya wê heye. Ku em dibînin hin devokê me de keftim dibêje. Îja gava ku dibînî ser soranî û zazakî kewten kewt dibînî. Yani ji vana ji van tehlîla mirov dikare bibîne ku ka kîja lêkerê te di rayeka dema niha de kîja lêkerê te di rayeka wê ya borî de deforme bûye dibînî. Ji xwe tu jî zanî her çiqas ku em bibêjin em wiha dikar bibêjin ziman tiştekî zindî ye, organîzmeke zindî ye û ev di rewşa guherinê de ye û ev guherîn ji du aliya va ye. Yek semantîk e ya morfolojîk e. Erê belkî tu bibêjî hin kes karin bibêjin li gorî hewla herî hindik ziman ber kurtibûnê ve diçe. Her wiha ber bi dirêjbûnê ve jî diçe. Mesela ji te re ne qayde ye. Ev bi giştî ne qayde ye. Li gora kavak meriv bibêje ziman diyardeyeke zindî ye ku ji du aliya va diguhere, semantîk, morfolojîk. Wekî min goya stêrk. Çima stêrk dibêjim, çima histêr dibêjim? Anê stêrkê de min dît, min kellê zêde kir mîsal ez bibêjim. Star, stern, ne? Stare, zazakî astor. Lê çima dibêje stêr? Çima hê hate serî? Belkî hind hevoka de di hin peyva de em dikarin bibêjin mesela şîn û hêşîn, jar û hejar, jimar û hejmar de dikarin belkî bibêjin ew heya serî kîte ye, ew kîte ketiye belkî hinkî. Mesela weşandin heye ne wisa hilweşandin em dibînî hin devoka de dibêje hilşandin. Ez zanim ku îca kîteya ondirîn weya wê ket. Şikestin dibe keştin di devokan bibêjin agiriyê de. Le divê em haya me ji van rewşê devokî guherîna wan tişta hebe bi wî şeklî meriv lê binêre meriv baştir bibîne. Ji ber wekê wê dibêjim yani kurt û kurmancî wê bêjim ew tişê ku te got lêkerên hevedudanî wek lêker ji hev cuda hêmanê wê wek navdêr bi hev re. Ji ber ku wexta ke wek em navdêr wek navdêr bi kar tînin ji çend hêmana pêk hatibe bila bê gava veqetandek ya îzafeya ê ya jî a ya jî ên bê berê bikînekê divê tu bi heva binivîsî ji ber ku dikeve rewşa navdêrê. Xebera tê nav saet xweş. Yani ew tişta tu dibêjî balkêş e ji ber wê min baş bala xwe da bê tu li ser çi argumenta ava dikî. Lê li gorî min ew tişta ku tu dibêjî çend hêmanên lêkera hevedudanî hebe jî mirov ji hev cuda dinivîsîne. Bêtir bi wan cereb lêkeran ve derdikeve holê ku yê ku Kamuran Bedirxan ji wan re digot lêkerên biwêjî. Yanî yê ku hem daçek û hem navder û filan bi van tevlê dibin wek mesela li peyçûyin. Gava ku tu di ferhenga xwe de binivîsî tu nikarî bêjî li peyçûyin tê wê maneyê ku bi fransî em jê dibê suivre. Yanî mirov da pê hinka. Lê ji ber ku kurdî zimanekî wiha ye ku hin tiştan bi daçekan çêdike, hin tiştan bi navdêran çêdike û wêjan çêdike, li hevdû siwar dike gelek tiştan. Tamam. Lê te li ferhenga îngilîzî neriye ji xwe Michael vê derê ew ji me çêtir dizane îngilîzî. Te li ferhenga îngilîzî neriye gava ku lêkerekê dide. Îja formên lêkerê yên ku ji wê lêkerê çêbûne jî di bin wê re yeko yeko dide. Dibêje gava ku li were tê vê manê, bi were tê vê manê, tu were tê vê manê. Wek mesela bi îngilîzî dibêje tu heman lêkerê mesela take Tu lêkera to take bi on bi kar bînî dibe tiştekî din, bi off bi kar bînî dibe tiştekî din, bi nizam çi bi kar bînî dibe tiştekî din. Yanî ew daçeka wê, yanî prepozisyona wê dikare wateya wê biguhere. Îja em gava ku mesela bi peyketin hewce nake ku em bi peyketin weke entreyeke nû têxin nava ferhengê. Em ketinê weke wateyeke xwe ya wê jî dikarin bin wê jî binivîsînin. Ew ew tercîhên lê wiha bibêjim ew tercîhên feqet ez wiha wê şeklê tercîh nakim ji ber ku. Eger kirin di serî de bûya min ê xêzek bikişanda û dewama vê bikira. Wekî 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 îdyoma mesela çav ne? Çav navdêrek çav pêketin, çav şikandin tamam. Lê adinêka tu dibêjî lê ketin, lê xistin, pê ketin, pê xistin, jê xistin. Ew bi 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 pêştaçeka falan wateya wê diguherîne. Ji ber wê divê ew wisa binivîsînî yani li gorî alfabetîk dido divê ez forma wê navdêrî û rengdêrî jî binivîsînim û bizanibe. Mesela lihevket lihevketin bi heva navdêr lihevketin ji hev cuda lêker lihevketî bi heva rengdêr. Lê bes navê te xwe nimûne de lihevketin gava ku ez radera vê lêkerê weke li hev ketin weke sê peyvên cuda nivîsandî bibînim ez ê bêjim qey gelek kes li hev ketine. Ama xwarin ya tişkî diş te re bêjim xwarin wek lêker wek lêker wek rader her wiha halê kişandî yê pirejimariyê jî. Erê ez wê dibêjim. Yani xwarin ne tenê xwarin hemî lêkerê me di halê mastarî de her wiha ji bo demê borî ji bo pirejimariyê jî. Çavê lê nenêre. Em wî çavê lê binêre. Lêkerê xwarû da ji te eynî tiştê tê problemê bibînî. Eger tu bibêjî. Hevketinê tu wekî wekî kêşayê ez dibînim. Min lêkerên hevekdanî de ew zêdetir xuya dibe. Lê heger Na meriv malê de tiştekî din e tabii. Ez bu şekil nabim yani mesela ev gava ku ez bibêjim referansa me ew be wekî halê kêşayê min got yani lêkerê me ji çi cureyê dibe bila bibe ji aliyê binyatî ve xwerû hevedudanî û ez çi bêjim dariştî her wiha ji bo dema borî di halê kêşayî de ye jî. Erê ew jî rast e. Ew tespîta te ya din jî ew jî balkêş yani min berê jî çend dera ew wek bi min xerîb nehat yani min xwe qet behsa wê nekir lê bi min xerîb nehat tespîteke balkêş e ew ji bo ku mirov koka wê ya dema bihurî binere têdî ji bo çêkirina navdêran ya ku ji lêkera tê mirov koka dema niha werdigre. Lê ji bo diyarkirina awayê wê ya raderî forma wê ya resen mirov li koka wê ya dema bihurî dinere ew tespîtek balkêş e ji ber ku niha nimûne di bîra min de tune ez nimûne bidim Ez ê bikirim û paşê gava ku min fikrek kamil serê xwe de çêkir ez ê ji te re bişînim wê. Tamam. Tiştek ku ez bibêjim bala te bikişe serê ser wan jê şandiye. Yek tu çawa em bibêjin an iyan lê zêde bikî ji lêkerê tu navderê çêbikî her wiha ji rayeka dema niha bi guhertina dengdêrek bi dengdêrekî din jî tu çêdikî. Navdêrê çêdikî. Zanî çawa nimûne bidim. Ana hûn kesaxtinê bi kar tînin newsa kek İbrahim. Lêkere kesaxtin bawe jî heye. Li hêla Mêrdînê li deverê din heye. Kesaxtin lêker. Mesela nimûne kesaxtin lêker. Yani dabeş ew peşkandin em dibêjin da peşkandin. Ya jî em bibêjin firingî îsot xiyara di kesêxî ji bo ku tu tirşîna wan çêkî. Ya jî diçî res di kesêxî. Binêre kesaxtin dema wê reka wê niha kesêx. Te ew ê kire a bû kesax. Lê binêre bû kesax. Hêj hêjmê bihêjmêre hêjmar bo bû jimar ya jî hejmar. Navdêr çêdikî. Weşîn înê bikî a bû weşan. A celadet kar aniye. Bi gelek şekle nimûneyekê din bidim te. Sincirandin lêker. Ya jî nepixandin. Baş e nepixandin. Nepixîn re dema niha rayeka wê nepix ne. Ez nepixîn. Dewê eyê bike o bû nepox. Erê. Nepox li ba we û deverê din balon e. Heye heye ceme heye. Balon e. Çawa ew ya jî tiştekî de hebekî din ji te re bêjin. Bel beliqîn bel bel. Beliqî. Çavê wî çavê beliqî ne wisa. Dewê beliq koka dema niha. Fikirîm waye waye Michael nivîsand yani min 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 ê jî bigotaya nepox wek ne bi Kurdî ye waye Michael nivîsandiye gotiye ji Suryanî tê. Baş e nepix tamam nepix Suryanî tê koka wê. Kesaxtin din Suryanî tê. Beliqandin beliqîn ji ji Erebî Suryanî tê mamosta Michael. Çavê min beliqî. Bel. Beliq bi min jî xerîb tê ha yani wek ne Kurdî ye. Na Kurdî ye. Yani bel geme heye tedî guhê bel filan bêvan bel bel ew heye. Bel iq jî iq jî di kurmancî de wekî înê tu jê çê dikî binêre îja belliq koka wê oyê bîne serî wê iq wê iq heye ya wê bike o belo çav belo. Erê erê. Ya jî sincirîn sincirîn mamosta Michael bi çi zimanî ye? Tenûra xwe bisincirîne. Ew jî dişibe Nermkirin. Şûrê şûrê destê wî sincirî. Sincir sincir hinekî forma erebî jî hene wisa lê di kurmancî de jî em rastî wan tê ku di erebî de îja ew fortine. Mesela em bibêjin nepox di suryanî de bi mana balonê heye. Dibe ku nepix ji suryanî hatibe. Nepox bi mana balonê heye. Musa belûs çi ye? Te belûs nivîsandiye. Belûs nizanim nizanim. Way way Michael dibêje koka NPX di erebî de heye. Tamam NPX heye lê wekî NPX nepox bi wê oyê erebî de di suryanî de peyv tê çêkirin. Tu dikarî ku tu dikarî ku zimanekî din dibe ku ji zimanekî din peyvek hatbe kete zimanê te lê te di zimanê xwe de muştaqê wê çêkiribin. Tabii. Ez nabêjim ku ew ne erebî ye ya jî ne suryanî ye. Mesela xebatê jî û tebatê jî lê ez ne şaşmim lebat koka wê nedaye. Îja min got sincirî dibêje sicûr. Binê îja i kire û. Kizir di kizire bû kizûr. Yani min xwest vê bibêjim. Tu dikarî di rayeka dema niha de bi guherîna denga jî peyvê nû çê bikî. Welew ku ev qaîde ji zimanê din ketibin kurmancî jî ez wî baş nizanim. Lê tiştê ku ez dibînim ku di kurmancî de bi vî rengî peyvê din tê çêkirin ku ji di zimanê din de em rast lê nayên. Tiştê wisa balkêş ne. An jî ez niha balê dikişîm serê bira lêkolîn serê bê kirin. Heqeten ev qaydekî zimanê me ye ya jî bi riya analojiyê me zimanê xwe de jî ev qayde çawa ke em bêjin tey Tirk dibêje ya dokumatîk. Dokun dokunmaka xwe matîka em bibêjin latînî yê din tê pîne pê va dokumatîk. Em bibêjin tarîçe çêkir tarîxa erebî anî çeya kurdî farisî anî pê va danî kire tarîçe. Gîdîşa xwe anî ata erebî pê va danî kire gîdîşat. Yani em tiştê wisa dibînin ji zimanekî din tu tînî bibêjin suffixek prefixek werhasil. Mamoste ew ata mamoste ew ata erebî jî pirhejmariyê dide ha. Ew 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 wê de ew wê mane çê nekiriye. Pirhejmariyê dide lê Tirka pirhejmariya wê ji bîr kiriye. Wek dibêjin malumat yani yani gelek agahî. Û bêjeke wisa ne jî ku di zimanê wan de pir zindî û te pir tê bikaranî. Dokumatîk dibêje. Bankamatik mesela çawa bankamatik dokumatîk dibêje yanî. Mesela min ev e. Mirov bi riya analojî dikare çê bike. Dikare ji paşkur û tiştê zimanê xerîb jî hin tişta bîne li zimanê xwe de bike û pê zimanê xwe pêş bixe. Ji xwe em behsa tu zimanê nikarin bikin bibêjin ku ew ziman 100% xwerû ye. Îja ew zimanê ku cîranê hebin ji heman hewzaya çandê hatibin ne mimkün e ku tesîr li hevû din nekiribin. Ne mimkün e ku nikaribin ji peyv ji hev deyn nekiribin. Lê îro em vê dikarin bibêjin. Yek, mesela ez mamoste Michael Godelik ez bibêjim. Carekî din jî pirsî bû. Care arzuha difikirim. Peyvek bibêjim elê dinirim xerîb ji min re tê. Ya jî mesela pir ferenga wî ji aliyê etîmolojî ve lê dinirim. Mala wî ava û ê ku hazir kiriye keda wan gihîştiye. Dinêrim lê ez ew ki meraq dikim. Tamam ne pexem bibêjin erebî. Xebit xebite erebî lê bi mana mesela xebat bi mana çalışma ew ata wê derê. Gelo ew at ku navdêr çêkiriye wekî şewt û şewat binêre. Peyva şewt ne ne bi erebî ye, ne bi suryanî ye. Mamoste Michael jî bi zimanekî din nîşan nedaye koka wê. Lê şewt jî heye di kurmancî de û şewat jî heye. Yani ita wê i i ya wê bû a bû şewat. Ji şewt ez ez bi guman im ha. Şewt Ne heye. Şewta wî da dilê min. Erê erê ya şewt çi? Ja tişkî tişt re bêjin. Kurdî de heye lê ez pê guman im ku kokarê Kurdî be. Kurdî ye çünkü ew şewta me sot e. Münaqeşa wî diqediye çû. Away dibêje way mamoste dibêje ew jî erebî ye. Away dibêje sot e. Way dibêje ew jî erebî ye. Nizam. Ez jî bêjim sote. Yani weka tişkî dê warta bêjim. Gava ku tu ji rayeka dema niha bixwazî navdêrek çê bikî, çawa ku tu di rayeka dema niha da dengdêrek dengdêreke din diguherî, her wiha tu dikarî dengdêrek dax jê bixînî jî çê bikî. Mesela peyivîn bi çi zimanî ye? Peyv ew Kurdî ye. Alaqa Baş e, tu nabêjî peyv. Belê. Ka eya wê ku ye? Peyv. Çima bû peyv? Em dibêjin peyv. Lerizîn, lerizîn bi erebî ye, bi suryanî ye, zimaneke aramîk e, ermenî ye. Lerz ez jê bi guman im ha. Baş e lerz. Terk, terk terka me ya ne terkandin ha. Ne dev jê berdan. Terka ku li dîwar dikeve, terka ku li lêva min dikeve, li destê min dikeve, terka ku li erdê dikeve. Terkandin, e, terkîn yanî. Terkîna lêvan destan. Ew jî mesela derizîn. Derz jî. Yani em hek tişat bîne ku ev jê dikeve îcar bê derz, lerz, peyv, şewt divê heqeten em lêkolîneke baş ser ziman bikin. Elbet, elbet, elbet. Û aliyê aliyê etimolojî va jî tamam ser sera ser çavan bizanin lê dê em tişkî jî bipirsin. Muştaqê wê kîja zimanî de zêde ne. Elbet. Yani em çawa dizanin ku ev peyv 100% Suryanî ye, 100% Ermenkî ye, 100% bibêjim Erebî ye. Miheqeq qayde hebe. Mamoste xebera te. Dîvan hebe em bizanibin. Ji ber wê em Ya jî wî zimanê de heye nexwe ew wî zimanî ye. Ez tişkî wiha dibêjim mesela pê Musa zanî gotina te şekir. Ez zanim. Yani goya ew weke mirîşkê jî nebû ku em bikaribin 300 peyvî derxin, 50 peyvî derxin. Ya me hemî me peyv ji xelqê send. Ma xelk cînayê me ji me tişkî nesendin. Mamoste têkiliya zimanan û bandora wan ya li hevdû li gorî domînasyonê ye, yanî li gorî serdestî û bindestiyê ye. Gava ku di Müslümantiyê de zimanê serdest Quran be, Quran jî bi erebî hatibe nivîsandin, gelekî maqûl e ku erebî pêşketîtir be û berî Quranê jî zimanê erebî zimanekî pêşketî. Ana mesela Quranê, mesela erebî û mesela latînî ji bo cîhana xiristiyaniyê û ji bo cîhana îslamê deyne aliyekî. Bê minaqeşe domînantbûna van her du zimana heye. Di hemî di hemî miletê misilman ji bo hemî miletê misilman serdestiya erebî tu tu miletekî misilman nîne ku di zimanê wan de erebî tune be. Tu milekî xiristiyan nîne ku di zimanê wan de latînî tune be. Elbet elbet. Yani way mamosta anî bîra te latînî û Lîca mesela ê din. Yunaniya kevn mamosta Michael behsa Yunaniya kevn dike. Elbet ya mesela Yunanî kevn her her me behsa çi kir mesela bibêjin ya dünyayê sê zimanê Belê ama li dünyayê rast e li dünyayê sê zimanê pîroz hebine hebûn İbranî Latînî û Erebî. Yani İncîl sesala 16 şû da li zimanê netewî ya Ewropayê hate tercüme kirin. Kîjan mamoste pardon? İncîl di 1555 wan da 555 alî Martin Luther heyîn û li Almanya hate ew kirin. Pîroz bû pîroz bû Latînî piştî wî Fransî û bibêjin İspanyolî û İngilîzî wana dest pê kirin heyîn û zimanê milî derketin holê ew qeyd bend şikandin li hemberî Latîniyê. Ême hê jî ji bo me kurmanca hê jî dibê gunehekî mezin e ku tu çawa meala Quranê bi kurmancî çêkî. Farisa ji kîngê va çêkiriye, Tirka ji kîngê va çêkiriye, ême hem ji Kamuran Bedirxan wê de tir naçin. Ji ber ku mesele ne tenê xwendina Quranê û jê fehmkirina wê mamoste, mesele peyitandin û ferzkirina zimanê erebî jî bi riya xwendina Quranê ve ye. Yani mesele ew ji ber wê dibêje her wiha belê belê her wiha mesela îqtidarê jê ye bi me Kurda dabûn ew kirin ku zimanê dinya wî alî jî daxilî qebrê dibî nabirî munkir nekîr ji te bi erebî dipirse. Tu bi erebî bersîva xwe nedê gava bê Reb ke we îman û ke nizanim pêxemberê te kî ye Xwedayê te kî ye gava tu bi erebî nizanbî topizek li te dixe tu heft tebeq diçî binê erdê. Xelqê bizdan bû tirsan dibûn. Ê di alî din de ji Quranê dibêje min xulqa we kir, min ev ziman dan we ziman ji ayetê min e. Behsa vê ayetê nakî, tu nabêjî yani hemî ziman madem ji aliyê Xwedê ve hatine afirandin nexwe wekî hev pîroz in. Çawa yek ji yekî pîroztir dibe? Dibêje min hûn cuda cuda afirandin ji bo ku hûn hevdu nas bikin. Belê belê. Hasilî kelam. Erê na münaqeşe baş mamoste. Yani hêvî dikim ku em gelekî karibin. Ez ê ser wê mesela yan hin hîpotezê tê bir de hebûn min ew nuha nepirsîn ji ber ku di serê min de ne kamil in ew. Divê ez ser wan bifikirim ka vê heta kîjan radeyê Karî wê maqaleyê jî bixwînin divê maqalê de jî. Na min maqalê nerî lê ez ê li serê xwe kamil bikim ji bo ku ez çend tişta ji te re ji te Ez jî ez jî pê ez jî pê şên da ku em minaqeşa wê bikin ez bawer im em ê jê îstîfade bikin ji ber ku berê jî em peyivî bûn lê ez vay vê carê bi nimûnetir dibînim û ew veqetînbar jî li gorî min hîpotezeke balkêş e divê em ser em ser bisekinin ez ê jî ser bifikirim ka vê karim çawa yanî piştgiriya te bikim çend tişta ez jî karim lê zêde bikim ez ê ji te re bêjim. Ew ê Hisên kerem ke Hisên. Dem baş mamoste. Saet xweş. Xweştir. Sen nivîsandina lêkerên hevedanî ji xwe mamoste Seydo pirs kir. Lê rastî dema zimanê dî dimeyzênin gelek ziman yani qasî çend zimana min lê meyzandiya hemû bi hev ve dinivîsin. Di ferhengê de yan jî wek lêker bi hev ve dinivîsin. Ya me dema em fêrî dikin, fêrî hinek kesî dî dikin, dema jev cuda tê nivîsandin, piçekî zehmetî me re derdikeve. Yanî xwendekar wê wê peyvê hişê xwe de nake, dirêj dibe ew peyv. Aliyê hani haw mesela dema dibêjim pedagojîk û bi meselê têxin dewrê piçeke ew zehmettir dike, îşê me zor dike. Gelo yani peve nivîsandin û an jî ji hev cudatir cuda nivîsandin gelek ferqeke mezin e ku heta mirov nav tercîha de bimeyne û tercîh bike. Yani çun li gorî baweriya min ez dibêjim qey mirov zêde cuda bi hev ve binivîsin ne ne tişteka hêsantir a. Dema em Almanî mesela em Almanî dibînin Almanî hevdû ve dinivîsin dema têxin em bêjin navdêr dasa wê danin be artîkela wê pê ve dikin û xilas bû çû. Yani xwe jê xilas dikin. Ama dema nava hevokê de jî dinivîsin caneş hevdû ve dinivîsin caneş hevdû cuda dinivîsin ew dişka cuda ye yani. Yani pir pir gêre dibe ew. Yani ama em Kurdî de em hevdû cuda dikin Piştre hev cana hevdû ve dikin, cana hevdû cuda dikin, pir serê mirov tevlî hev dibe. Na pirsa min yek ev ya mamoste. Kerem ke. Ya pêkhatî û dariştî yani aynı tişt. Aynı tişt ne wisa. Yani yani aynı tişt. Hinek çêkirî dibêjin. Ew mesele tercîh yan Yani mesele li vê çi ye zanî terminolojiya me hin caran ew nakin yani min Cana digot min digot qertaf cana din ez bibêjim mesela îzafe veqetandek yani tu zanî hê terminolojiya me hinkî cuda ye. Yani pêkhatî esna pêkhatî belkî şûne hevedudan yani pêkhatiye çê bûye yani ew lê ana dariştî ji ber ku em bibêjin li başûr jî dariştî dariştin tê bikaranî ji bo ku hemiya hembêz dike ji bo wî. Ez piçekî dariştinê tercîh dikim. Yani hewce bike em dibêjin pêkhatî dariştî bala welê bi min digot dariştî yanê çêkirî. Belê belê. Yani ew yani yani ev xwe bijim ez ji we elmî ma piştre ez dema diguherê ev xwe pir zehmet ke dikişên. Yani ez yani em dema bakur yani tu bûyî Samî Tan bû û çend kesê ku enstîtuya de bûn wan pirtûkê wan de hatin ber destê me digot me digot bila ev bê ji bo yekîtî çê bê û niha ew tin guhertin bivê nevê serê mirov te hev dibe cana ber va tişta bi rastî ez bêjim çend car ez fikirî me ya mirov te ji kurdî berde belaya mirov te jê berde ji xwe re sereke rehet tişka dî ve mijûl bê kurdî xwe belaya ez ji ber va tişta helê Ez jî ez jî dikarim dev ji kurdî berde bi qeserê xwe pê nêşîn ma ji min re çi li ser min maye. Diya min rehmetî digo yani mesela min rehmetî digo deqekî diya min rehmetî digo law qedînê Mihemed li te tenê maye. Ama ku tu bibêjî wela xema min heye derdê min heye û ez hê miletekî belawela me hê statuyeke min tune saziyeke min hevpar tune û ez dixwazim hemî miletê xwe bigihîn min hevû din yekîtiyek çê bikin bira bigihîjin hevû din ewa ye teşkila çêdime heta ku tu bigihîje wekî ez ja pes bê pirsa te serî te goya almanî cana bi heva dinivîsîne cana cuda dinivîsîne binêre ev biryar in yani tu dikarî bibêjî ez lêkerê jî halê rê şeklê raderî yê lêkerê jî û avê navdêr jî ez ê bi heva binivîsim û di wexta nivîsandinê jî bi heva binivîsînim. Wateyê naguhere. Tercîha te ye. Lê di vir de gava ku tu bibêjî dema ez wek lêker bikêşim ez ê hêmanê wê ji hev cuda binivîsînim, divê tu wek lêker ji hev cihê carkî bidî. Lê te ku kir navdêr divê tu bi heva binivîsînî. Ji ber ku di navdêrê de ew veqetandeka ay, ê ya jî ê carekî wî digihîne hevû din. Mamoste pirsek ji ber ku tam bi vê peyva tu dibêjî gelekî girîng e bigure gelekî bigure. Gelo raderiya lêkeran jî ne navdêra wan e? Ê niha me got tiştekî wiha min got binêre eger ji bo kurmancî ez bibêjim berteng bikim. Halê raderîn her wiha me got ez serî de ji xwe min got navdêr e jî. Min got binê bara welê mesela em ê Tirkî dizanin İngilîzî tu bî tu dibêjî tu yê davêjî biya wî nizam çawa dikî hasilê. Di Tirkî de mek û maka wan heye. Tu keya wî davêjî kirin mesela yapmak halê raderîn e. Te keya wî avêt yapma dikare bibe rengdêr jî dikare bibe navdêr jî. Ew keya xwe davêjin navdêrê çê dikin. Ême carna tu ji rayeka dema niha navdêra wê çêdikî carna jî wî wekî navdêr bi kar tînî. Yani tu dibêjî guhartina filan tiştî ava bû navdêr û ez diguhêrim ava bû lê ew kir. Ya duyemîn her wiha halê kêşaye jî ji bo demê borî. Min kitêb guhartin. Guhartin. Çi guhartin? Kitêb guhartin. Halê radinî jî bû kêşayê jî yanî. Em bi vî şekilî lê bilên em ji navê dernakin lê heta ji me tê em dikarin sîstemekî ji re deynin. Halê hazir li ser şopa Celadet Bedirxan mala carek ne 1000 car ava hin tişt me re danîne heta ji me tê wî kevirê ku danîne em wan ser wî kevira avayî ava dikin. Lê reng û rûçikê din jî didinê di edilînê jî hin tiştî wî ku îro nakeve serê me û gelek kesa dev jê berde hemiyê vê derê tev tê de. Îro tu kes di kurmancî de demên hevedudanî ji hev cuda nanivîsîne. Neyniya wan ji hev cuda nanivîsîne. Lê Celadet wisa dinivisan. Ji ber ku li gorî Fransî û Îngilîzî were bû mamoste. Tamam em aniha em ana behva din ya jî ya Îngilîz dibêje çemê Dîcleyê çe çemê Dîcleyê gava dinivîse Dîcle mezin çe biçûk dinivîsîne. Fransî mamoste İbrahim Gava behsa çemê Dîcleyê dike, çem biçûk Ya çemê Dîcleyê çiyayê Agiriyê mesela. Çem biçûk dinivîsîne, Agiriya aya wê mezin dinivîsîne. Ha, em bibêjin em Tirkî da çawa hîn bûne, em çe jî çem jî mezin dinivîsînin, Dîcle jî mezin dinivîsînin. Çiya jî mezin dinivîsînin, Agirî jî mezin dinivîsînin. Ev ev tercîhên gelê hevala. Em îro navê mileta em biçûk dinivîsîn, navê zimana biçûk dinivîsîn, navê îzma biçûk dinivîsîn, navê dîna biçûk dinivîsînin. Hin milet jî wekî Swêdiya û miletê din jî wisa dinivîsînin. Hin milet hene mezin dinivîsînin. Ev ne mesela gramerê ye. Ev mesela îmlayê ye, tercîhê. Lê wekî min got yanî lêkerên hevedudanî piya min ev forma ku wekî lêker tu ji hev cihê dinivîsînî û di dema kêşanê de ji li gorî dema tu ji hev cihê dinivîsînî tevliyevî çê nakeve lê bû navdêr tu bi heva dinivîsînî. Ji min re ji min re ne problem e. Lê tu jî zanî carek mesela zimanê nivîskî meseleya hînbûnê ye gelî heva. Vê vê em serê xwe dernexin. A tu dikarî wiha bibêjî ev zimanê devkî de çi dikî belkî ji kontekstê fam dikî lê gava ku tu ji nav devok sînorê devoka xwe derketî ketî nav sînorê devoka din wê gavê nakokî dest pê dike lihevxistin dest pê dike. Her devok nav xwe de ji xwe re standardek e. Lê bi mesela bi bi awaze yani Tirkî dibêjî ya tonlama. Bi wê pirsa xwe dikî kare bibêjî gelo tu li ku mayî tu mayî tu têyî tu cana bi meseleyekê wateyê diguherînî ew mesela topîkê mesela topîkalîteyê ne. Numuneya wê herî xweş çi ye mamoste? Numuneya herî xweş lêkera mirinê ye ku di dema nuha de û di çîrokiya dema nuha de mirov bi kar tîne. Her du jî ez dimirim, ez dimirim. Tu kirpa Yani rayeka her du rayek jî yek e. Girîn jî wisa ye mamoste. Girîn jî wisa ye. Her du rayek yek in. Erê. Jîn jî wisa ye. Her du rayek yek in. Em bi kirpê Çima yek in? Ji ber ku ew her sê lêker jî deforme ne. Ku ne deforme bûye ew qayde diçû. Ew qayde dewam bike. Ana mesela lêkera xwarin. Ew jî deforme ye. Eger xwarin bûye rayeka dema niha te xwar didît. Ku hê jî diçî devokê alî sêwazê bixwere. Bikere mesela tu malay cizîrî de jî dibînî weke fermanî kirinê re dibêje bikere. Dê wekî ku em bibêjin ji destpêkê heta îro ema ziman di cihê xwe de bûye neguheriye tişkî wisa tune. Hele hele ew bêjeyên ku zêde di jiyana rojana de tê bikaranîn ew zêde rastî erozyonê hatine. Ew zêde maşiye ne. Rast rast. Ez ê niha dorê bidim bênav bênav Mustafa Kerem bikin. Silav mamoste spas ji bo keda we teva. Pirseka min li ser dabeşkirinê heye. Mamoste tu li ser lêkirin veqetînbar peyivî binêrî yanî dîtina min e dibînim baştir e ku em bikin bin lêkirin hevedudanî danê û piştanê em li ser bixebtin ji ber ku yanî berî ku yanî dema ku ew nayên kesandin ew weke lêkirin hevedudanî tê xuyakirin fêrkirin hînkirin tenê dema ku tê kesandin dema ku navdêrek bilêkir ez fêrî ziman dibim hingê ew taybetmendiya î û a tê xuyakirin. û heger yanî em kategoriyek taybet bidin wa yanî belkî pirsgirêka pirsgirêkên ziman zêdetir bibin ji ber ku têgeha têgeha û xema mamosta ji bo lêkirin hevedudanî hatiye bikaranîn li Elmanyayê taybetî li Berlînê cana ji bo şagirta wisa tê ravekirin bêjin lêkerên hevgirtî û lêkerên veqetander ji dêla pêkhatî û û û hevedudanî da ku şagirt baştir fam bike. Bêje di ser vê tiştê bêje çi? Yanî heger em bikin bin lêkirin hevedudanî danê û em piştre li ser bixebitin. Baş e eger em behsa materyalê hînkirina dersê û li gorî asta bikin, ji xwe divê li gorî asta ew tesnîf bêne kirin, polîkirin bêne kirin, sivik be, bê fehmkirin. Tu materyala xwe ji bo kê hîn dikî? Tu ji bo kesên emrê wan, temenê wan çend? Tu ji bo biyaniya hîn dikî, hazir dikî, tu ji bo xelkê xwe hazir dikî, tu ji bo dibistanê amade dikî, tu ji bo kursa amade dikî. Divê tu wan ber çav bigirî. Lê her ku tu bi mijara zimanî ve diçî, ji makroyê ber bi mîkroyê ve diçî. Mecbûrî tu wisa bikî. Min nimûnekî jî da we. Min got dibêjin lêkerê sade û nesade. Ev jî tesnîfek e. Lê baş e çi? Ya jî lêkerê kompleks. Were kîja kompleks? Behsa çi dikî? Eger ku em bînin mesela ser lêkerê veqetînbar bi mana mesela hînkirin û hînîkirin baş e. Bêrîkirin û bêriya te kirin hema bira bikeve wê derê. Lê gava ku tu dibêjî jêxistin, lêxistin, pêxistin, têxistin. Ji jê kirin, lê kirin, pê kirin, tê kirin. Zanî? Ya jî tê tê koşîn, zanî? Tê gihîştin, têdan. Têdan, mesela têdan, nikarî pir bikin. Gava ku tu vê dikêşî, tu dibînî ku tê dibe di, ê ya wê dibe bireser, dikeve pişt diyê biresera wê tê hêja lêker tê. Mesela têdan. Destê xwe destê xwe yê gemarî yê ku nizam di çi de ketibû anî di serê min de. Debûk lêker çû ku de kete ku derê û dil ku derê ma. Dikarî dirêj bikî. Ya jî bibêjî destê xwe di serê min de. Pir rehet. Ne. De rûnê xwe yê ku genî bûbû anî di nanê min de. Rûnê xwe yê genî di nanê min ê zam çi da. Têdan forma kurt e. Lê gava ku te got di filan tiştî da tu dibî eva ku bi rola bireserê dibe tê dikeve şûnê. Mesela têçû. Mamoste vekirin min ev sûret bi dîwêr vekir. Erê erê pir yani tu dikarî ya dirêj bikî min goya mesela ferz ke min goya têdan tê didim Bilêre rûn di nan didim rûn di nanê germ didim rûn di nanê germ ê tenûrê didim rûn di nanê germê tenûrê ku nû hatiye didim dirêj bike ya dan çû kete ku derê tê vê derê bikî ku lazim e tu li ser van ji bo van diyardeya tu nav deynî. Ez nabêjim îllahî sadî sad divê tesbîk wisa be. Lê pêşî ev e zanî. Pêşî tespîtkirina rewşê ji bo ku tu xem û xema xwe. diyar bikî tu mecbûrî wê têgehî bikî têgehkirina rewşê ê Tirkî dibêjin kavramlaştırma tu wê bikî û pêşkêşî raya giştî bikin bila paşê bê minaqeşekirin ya erê rewşeke wiha jî heye. Binê min got yanî ji kamuran pê ve kesî behsa wî iyê nekiriye gramera de. Hemî behsa yê basît hatiye kirin. Ya wekî te got eger ku ez bo kesê pêşesalê amade dikim divê ez li gora wê metnê hazir bikim. Ji bo kesê çi bêjim temen dirêj hazir dikim divê li gora wê bikim. Eger ji bo dibistana seretayî bikim divê mijarê ziman li wê gorê. Bo lîse li wê gorê, bo üniversite li wê gorê. Seretayî hewce nake mirov lêkirin hevedudanî yê daçekî yê piçikî bike. Ana mesela behsa gramera modern bikin min goya tu dibêjî hevalê min ê baş. Binêre, lê binêre hevalê min ê baş. Hevalê min yê baş, yani hevalê min ê baş. Wate guherî. Gava ku tu kirpandin, derplêdan, tonê li ku derê deynî, tu dikarî wateyê biguherînî. Ev xebatên jet spesifîk in. Mesela topîkê, mesela topîkalîteyê, mesela caliyê watenasî ve tu lê binêrî. Gelek aliyê wê ew kene. Ya ê me niha tenê me goya ji aliyê tasnîfê ve divê em bikin. Ya heqeten ew ke ya tu bibêjî mesela neşaşim Jeffrey Hay gotiye lêkerê kompleks e ez jî gava vê dinivîsînim misal mamoste Seydo dibêje ya Jeffrey Hay Jeffrey Hay jê re gotiye lêkerê kompleks qediya çi ye ev ji ku derket. Bavê min yanî temam lêkerê kompleks qesta te jê çi ye? Navekî giştî ji re datînî xwe jê xelas dikî. Ema çi? Yani eva ê ku bi tê û jê û lê pê çêdibe tişkî dine. Îja gava ku tu dibêjî dest pê kirin. Binê îja pê kete piştî destê pê hat. Dest bi xebatan zam çi çêkir. Îja pê kete ku dirê. Heqeten divê em awayekî îja teferuat li ser vana bisekinin tasnîf bikin, balê bikişin ser minaqeşeyê wiha çê bibin ku da em bigihîjin encameke hîn baştir. Mamoste ev bû du sinifandinên ku bi zelalî ez dibînim. Yek jê ji xwe min pêşkêş kiribû vê derê, a duyem a te ye û a deham Abdulfetah jî heye lê wî jî li gorî rêzimanên kurdî yên berê sinifandina lêkeran aniye daniye. Wî bêtir hewl daye bikaranîna lêkeran nîşan bide. Li ser sinifandinê em bêjin mesela nêzîktedayînek wî ya giştî ya zelal nîne. Lê xebateke baş e dîsa jî yanî li ser lêkera ez dibînim hêdî hêdî dikeve nava minaqeşa. Mamoste tu zanî pirsgirêka me çi ye? Ez bawer im wî werde jî em wek hev difikirin. Gavan peyivî bûn jî helwêsta me de yek e. Perwerdehiya kurdî heta ku çênebe mirov nikare perwerdehiya zimannasiya kurdî jî bide. Ji ber wê ye ku carna referansên ku mirov xwe ser wan ava dikin dikarin ne li gorî kurdî bin. Ev in pirsgirêkên me yên ku derdikevin. Mesela bifikire vaya 70 80 sal e rêzimana kurdî hatiye nivîsandin hîn jî em dibêjin ma gelo em ê ji vê re bêjin lêkera kompleks ya lêkera hevedudanî ya lêkera nizam çi yanî pirsgirêka me ev e. Gava ku perwerdehiya kurdî hebe ji xwe ev pirsgirêk xwe ber çareser dibin. Mamoste tu zanî zimanên ku tecrûba wan heye çawa kirine? Ê ku zimanên ku fêrî ketine nava perwerdehiyê di nava pênc salan de van pirsgirêkê xwe hemûyan çareser dikin. Ama min re Mesele derê çi ye? Nifşek e. Nifşek xelas dibe. Belê belê ama mesele li vê derê mesela statû deselatê ye. Eh. Tamam eger statûyek te hebe, deselateke te hebe û ew biryarekê bide bibê ji nav şûda di perwerdê de ev tê bikaranî êdî felek bavê min be ez çi bifikirim jî cî nagire. Ez çiqas rast bim jî. Mamoste ji xwe bi îhtimaleke mezin ya ez ya tu ya jî em her du em ê di wezareta perwerdehiyê de bin. Bera hayê te ji vê hebe. Tamam. Ne na yani em behsa çi dikin zanî? Yani em nimûneyê veyan dünya dizanî gelî hevala. Yani mesela Almanya mesela Yekîtiya Milî çawa çêbû Celadet Bedirxan pir behsa wî dike behsa Bismarck 1871. Yani nimûne ji xwe girte ziwan ziman çawa ji bo çi girîng e yekît millet çawa ew dike ya bibêjim ya Fransiya çi kir Almanya çi kir İngilîza çi kir yani du sê şekil hene ya tu biryar didî diqedînî mesela belkî hin hevalê me ê ku rewşa Tirkiyeyê nizanin hene mesela zimanê Tirkî ku dibêjin Tirkiye Stenbolî di rastiya xwe de ne Tirkiye Stenbolî ye jî dizanin Tirkiye Trakyayî ye. Tabii ki. Trakyayî ku diren zanîn yê Balkanan. Ê ku ji Balkanan di wexta Osmaniyê li hezar û taybetî jî 1912 de Osmanî li wê derê tişkiya koçeke mezin. Erê ji wê hate Tirkiyê ew mesela Selanîkî û Bulgar û nizanim çi û Sofya û Budapeşt nizanim ti hatin ev zimanê xwe kirin zimanê resmî yê Tirkiyê. Lê ji re gotin Tirkiye Stenbolê ev yek. Di do Atatürk gava ku înqilaba herfa kir pir di berdan. Gotin em tedrîcî yani hêdî hêdî berebere em ji erebî derbasî latînî bibin. Camêr got çi? Got yek stûn jî di rojnameyê de hebe ew ê dev ji erebî bernedin neyên ser vê derê bi carekî qedexe kir. Tiştekî din jî bibêjim ev camêr di ber hikûma reh da bû. Ji pesta xeber da da yek ji gotina wî ev e mamosta İbrahim. Dîl efendim dîl. Ziman ziman ziman. Û wesiyeta wî mîrata xwe li sê saziya li Tirkiyeyê belav kir. Yek jê saziya zimanê Tirkî, yek jê saziya dîroka Tirkî, yek jî partiya CHP. Di do jê teorisyen, sê pratisyena wan. Em van tişta dizanin lê ême çi ye? Niha her yekî me serkêşiyekê dikin. Her yekî me ji me re ji me re giravek çêbûye. Em dîkê girava xwe ne, dîkê ser sergoyê xwe ne. Ê deverê din jê ne gava ku em dixwazin bên deverê din jî em bigihîjin hev û din. Ê wela hin rastiyên me hene. Em dixwazin rastiyê xwe bi hev û din din qebûl kirin. Ê şer çêbe tim yê min jî nabe, tim yê te jî nabe. Di mesela terminolojî de jî ev e. Ya jî tu bibêjî wele ava ez bûm îqtidar û ez ê li ba xwe bi kar bînim û ez ê tesîrê li te bikim. Ev jî rêyek e. Mesela te behsa Esperanto kiribû. Em vê zanin zimanê Esperanto. Çekoslovakya bînin bîra xwe. Yugoslavya perçe bû niha ne wisa. Berê camêra rabû bi awayekî qerarê resmî siyasî qerar da got filan ziman. Wî kirin zimanê xwe 70-80 sal jî wisa dewam kirin ku dewleta wan hilweşiya her kes çû ser dînê xwe. Yani mesela vê çi em çima van nimûne didin? Mesela xurtbûna te heye tune, desthilata te heye tune, ê ku nede dû te, mueyede heye tune. Tu dikaribî rê berê bigirî nikarî berê bigirî. Ê niha televizyona min heye em bibêjin rojnama min hene ez li gora xwe ew dikim. Weşanxana min heye qaydekî min heye derva wî çê nakim. Ê mamosta İbrahim heye wisa dike, ê dinika heye wisa dike û em behsa dibêjin çima mal û ziman zimanê me hemiya ye. Ne ê kapitalîsta tene ye, ne îslamîsta tene ye, ne ê sosyalîsta tene ye. Ê vî miletî hemî ye. Ji çi bîr û bawerî dibe bila bibe, ji çi mezhebî, ji çi olî, dînî, ji çi siyasetê çi dilo dibe bila bes zimanê me teva ye. Wek zimanê me teva ye çima em bi hev re wekî hev kar nayînin. Xweş e, gotin xweş e, lê pratîk hinkî zehmet e. Rast e. Wê zehmet e. Kek Mêran gotiye wisa be ji me re jî ata Kurdek lazim e ez ba ji xwe nîvhenekî dibêjim Kek Mêran ew tirên derbas bû. Heger berî niha şêst heftê salan bûya Kurdistanek hebûya Yekî wê bigota heyra ji niha şûnde wiha ye wiha ye. Ji ber ku vê çaxê zanîn ew qasî pêş neketibû. Niha êdî mirov nikare ax xwe ser xelkê de ferz bike. Belê. Karê lêkolînan e, karê danûstendin û şêwran in. Ma wey AKP hûn zanin her qerarekê disîne çawa dike. Bine hikûmeta Tirkiye ji xwe re îstîşare qurûlû çêkiriye. Yanî diçe bi her kesî re îstîşareyê dike ji bo ku çima ji bo ku bêtir kes tev li wê biryara wê bibin û sibê pişta wê bigirin. Êdî li Ewropayê jî ew pirçandî û dewlemendî û tevlêkirina hemû em bêjin endamên unsurên civakê ya li biryaran êdî weke qayde tê parastin. Çima ji bo kes xwe li derve nehesibîne. Ji ber ku xelk ji wê ditirsin ku yek xwe li derve bihesibîne û xwe cuda bihesibîne. Ji ber wê ye ku her kes hewl dide yani ew dewra Atatürk, Atakurt û Atatürk trêna me wê derbas bûye. Heval Hecî tiştek xweş nivîsand gotibû Ezîz Nesîn gotiye rojeke yekî camiyê digiriya digot çima pêxember Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bi Tirkî nizanîbû. Pê hesiraya giriya ye hingî zorayî çûye çawa çawa pêxemberê me bi Tirkî nizanîbû. Îca zên hat dorê bidim Heval Hecî Heval Hecî kerem bike. Dem baş bû hewe ji bo çi me ew pêkenok anî mamoste min dixwest wekî pêkenok jî bibêjim ku yanî Kamera xwe vekira me rûyê te xweşik jî bidî talo. Bar te mamoste niha ne ne guncaw e. Hema care werê soz bi soz ez vekme. Tamam baş. Erê min ji bo çawa pêkenok anî ji bo ku yanî ji bo bandora xwe li ser zimanê din bikim û ji bo vê yekê û her wiha min dixwest ez lêkera girînî jî bînime. Ji ber ku. Yanî lê ev lêkerên cêwî gava ku mirov dikişîne hinek kes dibêjin ku ez girîm, ez giriyam her du jî wek hev in yanî tu cudahî tune mirov dikarê bêje ez girîm û ez giriyam jî. Lê belê gava mirov dike di dema boriya ber, berdest de ez digirîm niha, ez girîm û ez giriyam û ez digirîm dîsa yanî min kir dema boriya berdest de. Di wê dê dema boriya berdest de de berdest de û dema niha wek hev çêdibe. Ji bo vê yekê ez dibînim ku ev lêker ne bi keyf in yanî mirov mecbûr e bibêje ez giriyam û ne ez girîm. Ji ber ku gava mirov dibêje ku ez digirîm dema niha de, dema boriya têdeyî ez girîm û dema boriya berdest ez digirîm, dîsa dibê dema niha yanî. Heval Hecî, Heval Hecî devokê te devokek zêde tevlihev e, tu ji ku yî? Ez xelkê Dêrika Hemku me. Bes ez tevlihev belkî rast. Min fam kir min got min got ev çawa dibe de nîv devokê botî, nîv devokê torî û nîv devokê Kobanî dipeyve. Ez ez botî diaxivim lê çekî ez wê wê bikartîm ez nabêjim ez ez bî ku wisa nabêjim. Erê mebestam ev bû yanî mirov dikarî va va lêkera herca bibêje ku her du şêwe çêdine bi lêkerên cîwî jî ez geriya wek mînak û heta dawî. Na yani wiha bibêjim lêkerê cêwî tabii ez behsa wê lêkerê cêwî em ji wî re nabêjin yani zivartin û zivirandin wekî lêkerê cêwî em bi nav dikin Celadet jî wisa lê qesta me ew bû me got bi taybetî di lêkerên me yên negerguhêz têneper intransitif û bi taybetî di yê duheceyî de piştî hilalîna raderê di devoka de em dibînin ku demê borî edê çi berdest be çi têdayî be çi dûdar be di wir de em dibînin evê ku dibêje ez firîm ez firî bûm ez difirîm tu dibînî ku di hin devok de dibêje ez difiriyam ez difiriya difiriya bûm ez firiya bûm lê di adina dibêje ez difirîm ya jî mesela ez dibêjim ez dibêjim mîsal wekî farqînê bibêjim dema niha ez qediyam ez diqedim dema bê ez ê biqedim dema borî ez qediyam dema boriya dûdar ez qediya bûm bûme bûm ez û dinê ez qediya bûme di herî Bedlîsê ja binêr ji here Bedlîsê navbera Farqîn û Bedlîsê 250 kîlometre ewqa jî ne dûr e dema niha ez diqedim dema bê ez ê biqedim dema borî ez qedam ez diqedam ez qedame ez qeda bûm dibînin yanî yek jî dibêje ez qedîm ez qedîmîm qedîmîme ez qedimî bûm yanî qesta min ji vê ev e hin devokên me van lêkerên negerguhêz li gorî dema borî wek hev nakêşin. Numune disa bidim te. Semsûr Kexta, Malatya Akçadağ dema borî nabêje ez giriyam. Dibêje ez girîm, ez girî bûm. Ez van wî tu diçî mesela Dohokê dibêje ez ez geram. Ez jî dibêjim ez geriyam. Yek jî dibêje ez gerîm. Lê normal tu li gorî gramera kurmancî pê de herî divê ku li ser dema borî, li ser rayeka dema borî dem bê kişandin û bi taybetî ê sê heceyî û zêdetir ne ji xwe ew tevlihevî çênabe. Nimûneyeke din bidim, min got mesela min xemilandinê daya, hebeke din ya negerguhêz em bidin bila sê heceyî be. Mesela ket, ketin du heceyî ye, ez ketim. Vaya min ji te re peyda kir mamoste, eva ez nîşan didim. Eva ez nîşan didim ji ber ku ew lîsteya ku min berê parve kiribû ez nîşan didim deqayekê avaya min ji te re peyda kir di nava hemû lêkeran de yek tenê sê heceyî heye mamoste min ji te re peyda kir. Avaya. Kîja bû? Vereşî. A ew mesela ew jî ji ber çi? Vegerîn û vereşîn heye. Aha, ew jî dîsa weke sê heceyî qebûl nakim ji ber çi zanî? Ê dariştî ne tê de. Ê ku dîsa di heceyî ne, ê ku di heceyî ne û hatibin dariştin dîsa weka hev tê kişandin. Gerîn jî gerîn, vegerîn, hilgerîn, dagerîn dîsa wisa tê kişandin. Zanî? Zanî mesele çi? Mesele ne du heceyî bû sê heceyî bû mamoste. Na na binêre ê ne gerguhêz dibêje. Eger rayeka dema niha rayeka dema borî du heceyî ne. Sê heceyî be çênabe. Ji xwe hemû du heceyî ne mamoste. Na hene. Ava xemilin, xemil. Na. Min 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 çêkiriye ji ber ku evana hemû yên yên ne ji ber ku xeml dariştiye wek tu dibêjî. Ev lêkerên ku bi în xelas dibin. Dibin transîtîv evana iyana wan jî heye. Grûba duyem jî grûba duyem iyana wan tune yî lê ew jî dibin transîtîv yan dibin gerguhêz. Ewa mesela herikîn te tu karî bibêjî ji erebî tê jî ez herikîm. Ez herikîm ne herikiyam. Ji xwe ji ber wê min ev cuda kirine min gotiye ev forma wan ya bi iyanê tune ne. Ev lêkerin forma wan ya bi iyanê tune ye. Tamam. Mesela Me gotiye ev gerguhêz in. Peyivîn. Peyivîn lo ez peyivîm. Ez peyivî bûm. Kes nabêje ez peyiviyam. Na. Tamam. Yani qesta min ji wan e. Hemî devokên kurmancî Hemî xezan min neheriya bihîstiye mamoste neheriya. Ew ew istisna mesela ji qewî tirka got istisna qaydeyî bozmaz ew Kurme ye. çêdibe. Ya jî mesela te dît piranî kurmancî dibêje here lê tu hin devok de dibêje bihere. Erê rast e. Baş e mamoste. Kelam ji bo pirsa hevalê Hecî bû gava ku em dibêjin lêkerê cêwî ku Celadet jî wisa behs kiriye ew ew kin yani mesela guhartin û guherandin zivartin û zivirandin em bibêjin mesela keniştin û kenandin ve keniştin bîstiye keniştin yani kenîn Na min nebîstiye. Yani ya mesela lêker hereftin heye. Lêkereka çawa ye hereftin? Hata bîram hebke dîsa sê sê heceyî. Min herifandin bihîstiye ew. Bilê herifandin cêwiya heraftinê ye. Erê. Min xanî heraft. Andin û tin dikevin şûna hevdû yan celade ji berê var. Min xanî heraft yani min herifand. Lê herift yani xera bû. Yani hilweşiya. Xanî herift yani xanî helişî. Dibêje mesela ez heriftim. Nabêje ez heriftî bûm. Heriftiyam nayê gotin. Veşirtin. Forma veşirtin. Veşirîn. Ez veşirîm. Ez veşirî bûm. Ez veşirtim. Ez veşirtî bûm. Min bi şeklî veşirtiya bûm. Bi wî şeklî nayê kirin. Lê mesela jiyanê em wisa dibê ez jiyam. Ez jiya bûm. Min viya. Min diviya. Lê min vêt. Min divêt. Ew kî tespîta te ya ser dukîteyî û sêkîteyî rast xuya dibe lê tabî divê ez cem xwe kamil bikim lê nuha yanî bi min rast xuya dibe. İbrahim va 20 sal zêdetir e min ew gora xwe formüle kire inşallah tu qulpeke wê kêm bibînî xwe vegerim. Bi min jî wek xebera te yani ez pê qane dibim lê divê ez cem xwe kamil bikim ew lîsteya ku min nîşanê te da jî wiha nîşan dide ku hemû lêkerên ji xeynî ê dariştî wek vegerîn û verişîn hemû lêkerên ku forma wan ya dublona wan ya yan heye dema bihurî de hemû du kîteyî ne. Yani were xuya dibe bê ji bo çi çêdibe wek Ya min goya di hemî devoka de wek hev nayê bikaranî. Mesela ji aliyê demê ve formê wan kêşana wan ji hev cuda ye li tu wate nagore. Yani hate got ez firîm hate got firiyam ji aliyê semantîk ve tu mane naguhere. Tenê devokî ne ev. Ya yê ku got yê ku ez geram yê ku dibêje ez geram û yê ku dibêje ez geriyam û yê ku dibêje ez gerîm jî wate yek e. Lê sê formên ji hev cuda. Ez xwe devera ku devera ku dibêje wiha bifikire. Belê ya wiha bifikire. Min kola min koland. Min kuta min kutand. Min kişand min kişand. Yani ya bi vî şeklî jî tişt hene. Yê din bibêjim forma lêkerên me yê ê ku bi andinê andin heye dawiya wan de li gorî yê ku bi tin, pitin, şitin, fitinê diqedin yê nûtir in. Û ê ku bi andinê diqedin 100% têper in, transtîv in. Lê ê ku bi tin, şitin, fitin diqedin hemî net transtîv in. Transtîv û intransîv in. Ketin intransîv. Peyivtin, te peyivtin jî bîstiye ne ez peyivtim. Ne peyivtim. A peyivtin û peyivtin û peyiv. Deforme ya. Ama bine peyv peyvî ji peyvtinê tê. Ji ber ku yanî paşgira wê ya çêkera lêkerê tu dibêjî dikarin têkevin şûna hevdu. Belê belê. Ama ji ev heye. Mesela lîstin ya jî leyistin. Bine lîstin leyistin. Her kes forma wê borî xwe dibêje ez ez lîstim ya jî ez leyistim. Ez leyist bûm. Bine di wê de leyistiyam tune. Lê gava ku tu bixwazî vê lêkera intransitif ya têneper bikî têper dibe leyistikandin. Rûniştin intransitif e gava tu bixwazî dibe rûniştandin. Xebitî intransitif e gava tu bixwazî dibêje xebitandin. Bi andinê tu formeke din jî pê didî çêkirî ja tu halê aktîfê pê didî çêkirin, halê transîfê tê bêçinin, wê jî ev ev awa jî dibêjim henaseyek bênek daye kurmancî ku hin aliyê kêmasiyê xwe sererast bike û ziman aktîftir bike. Belê belê rast e mamoste. Saeta te xweş. Yani ev münaqeşe wê baştir wê çêbibin xuya ye çiqas em bikaribin ser bikaribin ser zimên münaqeşe bikin heta ku perwerdehiyeke zimanê Kurdî çêbibe û zimanasiyên nû derkevin. Heta saziyeke zimanê Kurdî çênebe. Ew jî dewlet bûne mamoste, ew jî dewlet bûne. Evet. Û ev saziyê me hene ayro, gelek sazî hene. Na na saziyeke sîwanî dibêjim. Ku hemû kesên çi Kurd çi biyanî, kesê ku li ser Kurdî dixebitin, negihîjin hev û din, wiha bi sala qirik û gewrî li hev neqetînin, tiştekî muşterekê baş ew ê dernekeve. Rast e. Nexwe awayekî din keserîtî ye yanî. Erê wala were. Mamoste gelek spas. Saeta te xweş, mala te ava. Ava jî xweş, mala we jî ava ji bo guhdarîkirina we. Bira ranawestin, ebeden ranawestin. Derseke baş bû, bi fêde bû, bi mistewe bû. Gelek spas dîsa dest xweş, mala te ava. Ez peyva dawîn ji te re dihêlim ji bo xelaskirinê kerem kir mamoste. Malî ava ji bo guhdarîkirina we gelek spas. Mamoste Michael jî me guhdarî kirin yani bi taybetî ez dîsa dixwazim wê pirsê û min çend cara jî hin tişt jê re şandibûn li bi hin li viya hin bersîva bûm. Yani ez serê xwe serê wan dêşînim. Yani ne mümkün e mer hemî tiştî karibe. Min got ez bi xwe bi vê yekê bawer im. Divê ne mümkün e meriv her tiştî karibe bizanibe. Her kes di warekî de divê xwe pispor bike û hevû din tamam. Mesela em vana behsa ziman dikin ya û zimannastî ya bare nizanim bi sedan çiqlê wê hene. Ê tu werê tenê ama gramerê bavo grameriya klasîk heye ya modern heye teorî wî heye Chomsky zam çi dibêje nizanim dibistana Pragê çi dibêje nizanim ê Rûs çi dibêjin filan ya di wê de cureyê em bibêjin navdêra hene nizanim bêje hene lêker hene dem hene ya her kes tiştek ew ker bir taybetî mesela ez dixwazim ku mirov hinek di warê spesifîk de bixebite da ku tişt ronîtir bibin. Yani mesela bibêjim ya ê min mîsal belkî aqlê min ji morfolojî re dixebite ya ê te ji etimolojî re dixebite yê din ji dema re dixebite yê din nizanim ji çi re dixebite divê meriv wan aliyê xwe yê şarezayî û şiyana xwe di wan wara de bikar bîne ku bi rastî hevû din zengîn bike. Elbet. Gelek spas mamoste. Spas xweş malî ava. Şeva xweş. Dersa me ya din heye ez ji we re bişînim. Şev baş.